Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelê temaşevana. Û van hevalê got selam dana min ji wan re dibêjin we aleykumselam ve rehmetullahi ve berekat. Hûn ser çavan hatin ehlen we sehlen. Gelê temaşevana dîsa ji Qur'ana pîroz em ê hinek ayeta em ê bi bîr bênin. Yanî divê ku ji kitaba Rebbê alemê qanûn û nîzam anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî ji vê şerîeta pîroz, vê anayasayê ku divê ku em mecbûr in di heyat û jiyana xwe de bikine hakim, bikine xerîte, bikine proja heyatê, bikine rehber, bikine rêzan, bikine qilawuz. Ev e. Divê ku nexwe em jê agahdar û xeberdar û haydar bin. Ka Rabbê alemê di vê qilawuzê de, di vê anayasê de, di vê kitabê de çi ji me re gotiye. Ji bo ku em heyat û jiyana xwe em wek vê Quranê ku ji me xwestî em bimeşênin. Jiyana xwe wilo dewam bikin. Lewra jiyan jiyana Allah Teala ye. Em li ser erda Allah Teala ne. Wî me xuliqandiye, wî me çêkiriye, wî me şiyandiye. Naxwe em mecbûr in di binê çerçeva qanûnê wî de em heyat û jiyana xwe bidewimînin. Bê çawa wextê ku tu herê malekê mêvandarî tu mecbûrî biya xwediyê malê bikî, tu mecbûrî hesabê xwe yê malê bikî. Bê xwe yê malê çilo xwest tê weke xwesteka dilê malê xwediyê malê kê tu nikarî weke xwesteka dilê xwe bikî. Wekî gotin bê ez ê bi ser û dilê xwe bim êna xwe ji vir derkeve here. Here mala xwe îdî tu li mala xwe tu çilo dikî îdî eleqa me bi te nîne. Lê got tu li mala xerîba tu mêvan bî tu mecbûr î hesabê xwe yê malê bikî. Ey em însan jî em ebdê Allah Teala ne ji wî pê ve em nikarin hen bibine ebd jê nekare ji erda wî em nikarin derkevin ji binê mulkiyeta wî erd û asîmana dibê em ê derkevin hene wela qanûnê vî Allahî bi me giran e li hesabê min nayê ez ê herim Ji binê erda wî, ezmanê wî, erda wî ez ê derkevim. Şansekî me wilo nîna. Ê piştî ku nîna naxwe em mecbûr in ji vê qanûna wî re û ji vî pêxemberê dawî Muhammed aleyhisselatu vesselam ku şiyandî dibe ku em jê re teslîm bibin û berdest bibin. Fêmo gelî temaşevan. Di derheqê alîkariyê yanî ku misliman di riya Allah Teala de sedeqa bide, malê xwe xerc bike di xêrê de, di alîkariya feqîra de û miskîna, yetîma, Di rê xêrê de, di cîhada Allah, riya Allah Teala de, di hakimiyeta dînê Îslamê de miho malê xwe, canê xwe, rihê xwe xerc bike derheqê wê de ka çi ayetên pîroz hene Rabbê me çi gotiya em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê fe emma men a'ta. Heçî kesê got bidê. Wetteqa û teqwayiyê bike, a'ta mal bidê, tişta bidê û teqwayiyê bike û weseddeqe bilhusna û tesdîqa tişta herî qenc bike ku la îlahe îllallah Muhammedu Resulullah kelîma tewhîdê tesdîqa wê bike fesenuyessîruhu lilyusra. Em ê wî hesanî bikin ji ya hesanî re. Yanî ji cennetê re em ê wî hesanî bikin. Em ê tişta hesan em ê jê re hesanî bikin. Yani em mizgîniyê didiyê daha. Yani em ê têxine cenetê de. Got çi bikê? Danê bidê. Mal bidê. Alîkariyê, xwarinê, cila, pera, xizmet, alîkarî. Lê dan tenê na, we teqa û teqwayê jî bikê. Teqwa çi bû? Tiştê ku Allah Teala gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Û we seddeqe bil husna dibê ku wê tişta herî qenc tesdîq bike. Got çi ye ku kelîma tewhîdê la îlahe îllallah. Dibê ku la îlahe îllallah bawer bike. Naxwe gava teqwayiyê neke û baweriya wî bi gotina xweşik ku la îlahe îllallah Muhammed Resulullah wextê ku baweriya wî pê nebe ew çiqa mal û milk û xwarin û cil û pere û alîkarî û xizmetê bide însana jî roja qiyametê feyde nake. Dişewitê ewqa kirinê wî emelê wî dişewitê. Teqwa. Teqwa çi ya? Yanî teslîmiyeta ji Allah Teala re. Tiştê ku gotî bike bike. Tiştê ku gotî neke neke. Û kelîma tewhîdê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah jî tu bawer bikî. Mana la îlahe îllallah çi ya? Name weke papaxanekî tu bê la îlahe îllallah la îlahe îllallah. Ê tamam. Mana la îlahe îllallah çi ye? Bawer bike. Got bêje Allah pê be tu îlaha qebûl nakim. Yanî heqê hakimiyetê, heqê yûnetimê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah pê ve nadime ti kesî. Naxwe divê got tu van partiyê siyasî got bi layîqliqê ne, bi demokrasiyê ne, bi komunîzmiyê, bi sosyalîzmiyê divê got wan ji xwe re nekê serok û mezin. Tu raya xwe, oya xwe tu nedê wan. Tu terefdarî û alîgirî û piştgiriya wan tu nekê. Lewra demokrasî û layîqliq ziddê îslamê ne. Demokrasî şirk e, layîqliq şirk e. Dibê çi? Dibê bila dîn eleqa xwe me newênê. Hakimiyet bila ji millet re bê. Ê Allah Teala dibê hakimiyet ji min re ye. Yanî ez ê qanûn û nîzama ser serê we çêkim. Çênabê ku ji xeyrî min hinek însan rabin zidî vê qanûna min, zidî van anayasayê min bê ez ê qanûn û nîzama çêkim weke niha ku ev dewlet û partî û filan û bêvan dikin û milet jî terefdariya wa partiya dike. Hinek milet xwe bi A partiyê ve digirin, hinek xwe B partiyê ve digirin û milet rad bê rûdinê dibê demokrasî, rad bin rûdinin dibê layîqliq. Ev hingî çê nebû. Mana la îlahe îllallah ev e ez demokrasiyê qebûl nakim. Mana la îlahe îllallah ev e ez layîqliqê qebûl nakim. Mana la îlahe îllallah ev e ez ji qanûnê Allah Teala pê ve qanûnê ti serok û mezin û partî û serokê dinyayê ez qebûl nakim. Mana la îlahe îllallah ez van îlahê sixte ku qanûn û nîzama çê dikin ez wan red dikim. Ha got vî tiştî bawer neke ew 24 saeta serê te di secdê de jî bê, sala wext tu rojî jî bigirê û tu xwarinê û cila û pera û zêra û qemyonê zêra jî tu bidê însana. Tu însanê dinyayê bi qasî giraniya dinyayê tu zêra jî bidê wa, dîsa roja qiyametê emelê te tev dişewitê. Tu tu feydê jê nabînî. Tu naçê cenetê. Divê ma me derê zanibin ha. Araeyte ellezî yukezzibu biddîn Ya Muhammed ma tu dibînî ew ê ku înkara roja cezayê dike yukezzibu biddîn înkara roja cezayê dike. Yanî baweriya wî bi qiyametê nîna. Wextê ku baweriya wî bi qiyametê hebana wê ji Malîkî Yewmiddîn ji xwediyê roja cezayê re Yewmiddîn roja cezayê. Navekî qiyametê dibe Yewmiddîn roja cezayê. Lewra her kes li wê derê wê cezayê emelê xwe bibînê. Êdî wadê ku baweriya te bi wê rojê hebe, tê ji xwediyê wê rojê re tê teslîm bibî. Tu gunaha nakî, tu bêemriya Allah Teala nakî û tê ji xwe re taet û îbadet û îman û emelê salih tê pêk bênî. Ha ew fezalike lezî yedu'ul yetîm. Ha ew ew a, ew ê ku wilo bi nexweşkatî bi yetîma re muamele dike û bi inê bi wan re xeber dide û berî wa dide wela yehudu ala taamil miskîn û ne teşwîqa xwe û ne teşwîqa xelqê li ser xwarindaina miskîna çênake. A ne ew li miskîna dibê xweyî û ne teşwîqê çêdike ya hineka li ser ku xwarinê bidine miskîna. Feweylun lilmusallîn. Ha weyl ji wa li mêşkera re bê. Kîjan li mêşker? Limêjkerê ku ellezîne hum an salatîhim sahûn ew ê ku ji limêja xwe gafil in. Yanî limêjkerê çawan in ku ji limêjê gafil in. Yanî cana dikin cana nakin. Hineka dikin hineka nakin. Dikin jî ji wextê wê derbas dikin. Yanî a ji limêjê gafil in. Haya wa ji limêjê nîne. A ellezîne hum yuraûn wa wanê ku riyayê dikin ew ê ku riyayê dikin yanî emelê xwe pêşî xelkê dikin bê deqene xelk behsa me bikin bi nav û ji bo nav û dengê dinyayê we yemneûne el maûn û awana çi dikin men'a pêdiviya dikin maûn maûn çi ye ew tiştê ku cîran pev hewce dibin. Tişta ku cîran pev hewce dibe, cîran hewceyê cîranî dibe canê wê bê ka cîran ka pensa, cîran ka tavşo, cîran ka dasê, cîran ka bêrê, cîran ka bêrikê, cîran ka çeqmaq, cîran ka werîsê xwe, cîran ka filan tiştî. Yanî cîran pev hewce dibin. Yaw cîran çiqa zengîn jî bê. Dibê wela ez jî zengînê dinyayê me. Îlla tê rojekê hewceyî cîranê xwe yî herî feqîr bibe. Ne ku îlla cîranê te yî feqîr wê hewceyî te bê. Mesela ya ereba min heya, hemû tiştê min heya lê rojekê sibehekê ez rabûm ku vayê ereba min qeşa girtiya, ava wê girtiya û ji qeşayê erebe naçe. Ereba min maye asê. Ê ez bi tenê wê erebê nikarim ji garajê derxim. Dibê ku yek werê anî min wê erebê tehdê. Me da zengîn im ha ez xwedî erebe me. Hero cîranê min hewce dibû carê ku ez diçûme bajêr min wî li ereba xwe siwar dikir û min bi xwe re dibir bi xwe re tanî. Lê rojek mana wê nawe ku her tim cîranê min î feqîrî bê erebe ew ê hewceyî min bê. Cana ez bi xwe ez xwedî erebe me ez ê hewceyî cîranê xwe bim. Yaw ereba min xira bû. Tekelê wê peqiya. Ê ez bi tenê nikarim çêkim û divê ku cîranê ba were arî min, cîranê min arî min wê erebê tehr dê, cîranê min arî min tiştekî bike yanî mîsal yanî ev mînakek. Fehmo. Haydî ew ê ku men'a maûnê dikin yanî maûnê yanî tiştê ku mo pev hewce dibe cîran hewceyê cîranî dibe tê gotineka pêşiya heye dibê cîran hewceyê xweliya cîranî dibe. Yanî xweliya ha mo tavêjê jî xweliya. Xweliya tenûrê ya. Mo pir hewce dibê. Gava cîranê te hewce bû got cîran ka pensa, ka tavşo, ka bêrikê, ka dasê, ka werîç, ka erebokê, ka bêrê, ka nizam çi divê ku em çi bikin em bidin. Wextê ku hebê divê ku em bidin. Lê wadê ku ev cîranê te cîranekî wilo ya Yanî tişta ku te dayê de bi silametî bi ser te de nayênî. Ez ê bêrê bidimê de wê bêrê hûn dadike dişkênê û nabê heyra wele min bêra te jî şikand. Ew bêr çû. Ez ê bêrekê dî bênim, ez ê wê bêrê jî bidimê de kanî wele ew jî çû. Tavşo bênim, tavr bênim, erebokê bênim. Yanî çi min daye cîranê xwe bi selametî bi ser min de nayênî. Yanî ne got di ber îş de wî xira dike, dişkênê. Ya îşê xwe xilas kir, nayêne ji min re. Tavêjê wa dira, ê avê te wa dira, winda dibe, zarok xira dikin, zarok dişkênin. Ê ya û cîran, îşê te pê xilas bû, bêne. Heke di ber de, mesela min tavir da te, heta te darê xwe hûr kirin, tavir şikest, ê canê te sax bê, mecbûr e wê bişkê, destikê wî şikest, kuh bû. Te bêne wala cîran qusur nemîne wala destkê wî şikesta tê tişna bê canê te sax bê. Ya min da te û tavê te wa de te îşê xwe pê kir û tavê te wê de te li ber baranê hişt û nav çilo çêbû û zaroka bir û filan bû. Ya va îdî ez careke dî ez nadime te ez karim nedim. Hemo. Ava di vê ayetê de jî teşwîq çêkir got Mo ji yetîma re qenc bê li erza wan nedê û berî wan nedê û li ser xwarindana miskîna mo teşwîqa xwe jî û ya xelkê jî mo jî bidê û teşwîqa xelkê jî çêkê. Ava îslam ev e yanî. Di ayeteke din de Rabbê alemê dibê çi dibê wa atî zel qurba heqehu. Dibê bida ê xwe mirovê te, aqrebayê te, nêzîkê te heqê wî bidê de. Yanî bê heqê mirovatî, aqrebatiyê çi ye bidê de. Wel miskîn û bide miskîna jî. Miskîn yanî ê feqîr û belengazê şerpeza. We bi nisebîl û rêwengî ê ku di rê de mana. Bi dewa jî. Ya yekî çiqa zengîn jî be ku di rê de ma zengîn e lê di rê de maya nikarê xwe bigihîne welatê xwe. Em ê çi bikin? Em ê alîkariyê xizmetê jê re bikin. Arî wî, barê wî deynin, barê wî hilgirin. Wî li ereba wî, kera wî siwar kin, hespa wî siwar kin. Wela tubezzir tebzîra. Û malê xwe birde wê de mesref neka. Mal wilo zêde belawela neka. Yanî îsrafê neka. Tamam tebzîr yanî ew e ku tu virde wê de malê xwe xerc bikê û tu zêde zêde tu malê xwe belawela bikê na wilo neka. Yanî Deyîdî rojekê hineke feqîr hatine ba Pêxember aleyhissalatu vesselam dawa malê zekatê jê kirin. Malê zekatê Pêxember aleyhissalatu vesselam nedixwar. Ji pêxember û ehlê pêxember re malê zekatê heram e. Yanî nikarin zekatê bixwin. Pêxember aleyhissalatu vesselam hediye qebûl dikirin. Lê zekat nedixwar. Zekat jê re ji wî û zarwê wî re heram e. Kêr nayê. Heta rojekê nevîkê wî Hesen û Huseyn li camiyê li wadira ew xurmê zekatê ku hatine ha mesela milet zekata xwe tanî teslîmî pêxember aleyhissalatu vesselam dikir deqene pêxember jî li feqîra bela bike. Yanî gava zekata te hebe tu bi xwe jî tu bi destê xwe jî tu karê bela bikê û tu karê bênê teslîmî waliyê bajêr qaymeqamê bajêr got dewlet dewleta îslamê bê ha ne weke niha dewleta layîqliqê û demokrasiyê got dewlet dewleta îslamê bê û tu zengîn î tu dixwazê bi destê xwe zekata xwe li feqîra bela bika û tu dixwazê bêne teslîmî dewletê bika êdî mezinê dewletê xelîfê îslamê wê bela bike aha êdî hineka malê xwe yê zekatê mesela anîbû ba pêxember aleyhissalatu vesselam Xurmê zikatê li wê dirê bûn. Hesen û Huseyn zarok bûn. Weke zarokê sê çar salî. Rahişte xurmek ji wa xurmê zikatê û kire devê xwe de. Pêxember aleyhissalatu vesselam got kix kix. Yani bavêje bavêje. Kix. Wextê tiştê got wilo cane wilo tiştê qirêjî çepelî genî got zarok dixwin min hoja bê kix. Ma tu nizanê ku em zekatê naxwin? Ma tu nizanê ku zekat ji me re ne helal e? Medine zarokeka. Ya ma bi xurmekê wê çi qewimî? Xurmekek ya wî zarokî ma barek xurme nexwaribû. Xurmekek. Xwar ji malê zekatê zarok bû. Çê nabê ku bixwe. Pêxember aleyhissalatu vesselam nehişt. Ê dan bane me got bane ya ma çi qewimî ya ma hema xurmeka. Cana mesela zarok in. Zarokê min hûn e. Moyê mêvandarî herê deverekê zaroka ta bêzina xwediyê malê mesela xurmek ke li wê dê bila nexwê. Dendik ke nehke ke bila nexwê. Çima? Ya nego zehf e. Wetê got îro Wê nehkê, wê xurmê bêzina xwedî malê bixwê, wê lê bielmê. Belkî sibayê dî tiştê meztir jî bikê. Em ê zaroka xwe bielmênin ku bêzina xwedî malê qedehek av jî nebixwê. Bila iznê ji xwedî malê bixwazê û bila avê bixwê. Deqene jê re bê terbiye. Mesele ev e. Naxwe Yanî mal wê dirê, qetek nan wê dirê bû, sêvek li wê dirê bû, pirteqanek li wê dirê bû. Yaw pirteqane li wê dirê ya. Bê zina xwediyê malê çima diçê dirajê pirteqane û sêva dixwey? Zaroka te ya sê çar salî ya, nebê tişt nabê, wî bielmîne. Em ne ber sêvekê em dikevê. Ne goya em dibê sêveke zaf qîmet e. Bila bielmê ku bê zina wî ne. Wextê ku îro bê zina xwediyê malê rajê sêvekê ji wê dirê, ji dolabê derxê. Siba belkî bê zina xwediyê malê, telefona xwediyê malê ji li wê dirê ser masê dît. Telefona xwediyê malê bibe. Îro îhtîyaciya wî zarok bû, bi sêvekê çêbû. Wê sêvekê bidizê, siba mezin bibe ew ê bazina jî bidizê, wê zêra jî bidizê, wê tiştê bi qîmet jî bidizê. Haydî dibe ku em ji zarokê xwe hê bi zarokatî em wê terbiya îslamê em bidinê de. Fêmû. Ha, êdî hat hinekê feqîr hatine ba Pêxember aleyhissalatu vesselam dawa malê zikatê kirin. Êdî nebû. Wê kêlîkê malê zikatê xilas bûbû. Êdî Allah Teala ev ayet şiyan got ve îmma tu'ridanne anhum. Heger te berê xwe ji wa zîviran Yanî te tiştek nedawa, ji bo çi îbtîga rehmetin min rabbîke tercûha, tu hêvî dikê ku malê zikatê ji deverekê dî ji te re were. Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam hinek eshabî xwe şandibûne welatekî, gotibû herin. Malê wa yê zikatê kom bikin û bênin. Pêxember jî li hêviya wê bû. Êdî got li pêxember ji wan re got got niha malê zikatê li ba min xilas bûya sebir bikin ka heta ji filan deverê werê ez ê bidime we. Ha fequl lehum qewlen meysûra ji wan re wilo gotineke wilo xweş ji wan re bêje. Li erza wan neda. Yanî mana vê çi ya? Siba cîranê de hate ber deriyê te got cîran got ka pense. Pense ji me re lazim e. Pense nîne. Erê tune ye ew tiştê got ji te dixwaze tune ye bi zimanekî xweşik jê re bêje. Bi zimanekî xweşik wî vegerîne. Hat pere ji te xwestin got cîran ka wele hinek pere ji min re lazim in bi deyn. Û nînin yan tu naxwazê tu bidî de. Nebe ya çi ya hineka nimî dî bi te ber te û pera re bikim ez pera bidime te ya. Ma hema kes nîne tu ji ya me tê ji min dixwazî. Ya wî xweşikatî vegerîne. Bê wela cîran hebane ser serê min ser çavê min wela min nêda vane te nê ma nînin. Wela cîran penseyê me winda bûye ez jî lê digerim şevê dî ji min re jî lazim kir ez lê geram negeram min pense nedît. Negotin vira bike yanî bi rastî. Yanî pense wela hebû lê ka winda bûye nizam daniye ku dê zarok maroka winda kiriya yanî hebane ser çava min ê pense dabane te wî bi xweşikatî vegere. Vegerêne. Negotin erza wî bidê. Negotin dilê wî bihêlê. Anê. Mesela exlaqê İslamê ha. Mesela gelî gelî temaşevana. Exlaqê İslamê ev a. Yani İslam ne behsa li mêj rojiyê tenê dike. İslam ne behsa li mêj rojiyê tenê dike. Dibê we îmma tu'ridanne anhum. Heger tu berê xwe ji wa bizîvirênî. Îbtîga rehmetin min rabbîke tercuha. Ji bo hêviya daxwaziya qencîkê ji cem Rabbê xwe got hêvî dike ku wê ji devereke dî werê. Fequl lehum qewlen meysûra. Ji wa re gotineke wilo nerm, xweşkatî, delal ji wa re bêje. Yanî wa bi xweşkatî vegere, vegerêne. Yek hebû nemêzêne. Yek diçe mala cîranekî xwe yekî gundiyê xwe dibê ka ji min re hinek pere bi lazim in bidey. Nemêze zimanê şîrîn gotinê xweş çiqa xweş e. Rastî çiqa xweş e. Diçe dibê ka hinek pere ji min re lazim e bideyin. Wê kêlîkê jî xwediyê malê naxwaze ku bidiyê de. Ew şexs hevalê wî naxwaze ku pere bidiyê de. Ya dibê cîran dibê wellahî pere hene ne ku nîne. Hene lê bi xwedê vê kêlîkê dilê min nabêje bide. Rastî dibêje ha. Wala cîran tu ser çavê min hatî, tu ser serê min hatî. Xwedê pere hene ne ku nînin. Lê bi xwedê vê kêlîkê dilê min naxwaze ez bidim. Qet'iyen ew kes aciz nabe. Ê dibê mala te ava dibê weke gote dane min. Mezin gotina xweş xweş e. Ev ya yanî wilo rast qewimiye ha. Erê dibê wela hene negonînin. Lê bi xwedê vê kêlîkê dilê min naxwaze ez bidim. Normal e ya kêlîkina belkî vê kêlîkê min haziriya xwe kiriye got tiştekî yanî ez ji wa pere ji min re lazim in. Belkî neyêne heta heyvekê dî ji min re newêne. Di vê kêlîkê de ji min re lazim e. Rastî jê re got, got wela hene lê dilê min naxwaze ez vê kêlîkê bidim. Qetiyen aciz nebû. Ê got yekî dî wela nînin. Wê dî bi vira. Ê ya bêje dibê heya ez nadim. Wela nînin. Wela nizam çi filan vêvan. Ava dîsa dilê wî rehet nedibû. Lê rastî got, bi wê rastiya wî zaf kêfxweş bû. Erê. Dîsa ayeteke pîroz ji kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzama anayasa ku ji me re şandî. Qul dibêje ya Muhammed, Inna Rabbî, muheqeq Rabbê min yebsutu rizqe limen yeşa min îbadihî. Yanî ji ebdê xwe kê bixwaze rizqê we fereh dike. We yeqdîru lehu û rizqê wî jê re teng jî dike. Yanî Allah Teala kê bixwaze rizqê wî berfereh dike, rizqekî fereh didiyê de û kê jî bixwaze rizqê wî teng dike. Yanî ev zengînbûn û feqîrbûn, ferehiya rizq û tengbûna rizq ne bi mihoyê ye. Ne bi destê te ye, ne bi destê min e. Ne bi zanebûna te û jêhatîbûna te û şehrezatiya te ye. Ya Allah Teala ku bixwaze wê rizqê te fereh bike. Welew çi qatî gêjo mêjoyî bê, tî nibîrewer bê û tu nizanibê tu tîcaretê bikê, tu nizanibê îşekî bikê û tu nizanibê tu tiştî bikê. Ya Allah Teala got bixwazê karî rizqê te fere bikê. Û gotî çiqa zana, şehreza, filan û bêvan û jêhatî û şûm û betil û lê gava Allah Teala nedê te rizq nedê te nadê yanî. Malîkul mulk Allah Teala xwediyê mulk e. Tu'til mulke men teşa. Ê ku tu bixwazî tu milk didê wa. Wa tenzi'ul mulke mimmen teşa. Ji kesê ku tu bixwazî jî tu milk disênî. Yanî çima filan kes zengîn bûye? Ne ku bi zanebûna wî, jêhatîbûna wî û xwertbûna wî ya. Ya xwe Teala xwediyê milk bû, ê ku xwest milk didê wî. Filan kes feqîr bû. Ya çima feqîr e? Ne ku wî nezan e, cahil e, filan e, bêvan e, naşixulê. Ya xwe Teala jê re nexwestiye. Êdî ji kesê ku Allah Teala bixwazê, kesê ku Allah bixwazê re rizqê wî fare dike û yê ku bixwazê jî teng dike. Wa ma enfaqtum min şeyin hûn çi xerc bikin fehuwe yuxlîfuhu. Wê Allah Teala şûna wî dagirê. Wa huwe xeyrur raziqîn. Allah Teala qencê ê ku rizq didê. Qencê raziqa. Qencê ê ku rizq didê kî ya? Allah Teala ye. Fêmû. Naxwe divê ku heke tu zengînî Allah Teala bi zengîniyê tu îmtîhanek kirî ser xwe ve neçe. Nebê wela ez jî jîhatî ma, ez jî şûm im, ez jî şehreza ma. Loma nê ez jî zengîn im. Na, ne we xapandin. Bila şeytan te wilo nexapênê. Yan heke tî feqîrî Allah Teala tu bi feqîriyê îmtîhanek kirî. Can em ho bi feqîriyê îmtîhane dikê. Yanî zanibekî ku ev jî ji cem Allah Teala ye sebir bike. Vê kêlîkê belkî heta mirinê jî îmtîhana te bi feqîriyê bê. Û belkî heta mirinê îmtîhana te bi zengîniyê bê. Û belkî cana Allah Teala te feqîr bike û cana te zengîn bike. Weke cana zistan e û cana bihar e û cana havîn e û cana payîz e. Tê salê çar mewsim in. Niha germ e, em ji germa dibeecin. Mo îdare nake. Sê heyv in. Em ê ji germa derdê germiyê kişênin. A wela germ e, a wela em beecîn. Ya heta hetayê eyê ne germ bê. Piştî vê germê re, piştî vê germa havînî ku motê beecê, êdî wê payîzeke hînik werê xweş. Payîzeke ne zehf germ e û ne weka. Ê heta hetayê ew jî wê ne wilo bê. Piştre êdî wê zistaneke dijwar, berf û seqem û şilî filan û bahoz û firtine wê bişênê. Ê heta hetayê ew seqem jî derbas nabê, dewam nake. Piştî sê çar heyva ew seqem jî bê çi ava xilas. Yanî Allah Teala mo diceribêne. Heyata me jî her tim em ê ne rehet bin, her tim em ê ne nexweş bin, her tim em ê ne zengîn bin, her tim em ê ne feqîr bin. Yanî Allah Teala mo diceribêne. Belê. Bi hezara ayetê halo di derheqê ku Îslam dibêje yanî li feqîra, li miskîna, li yetîma, li cîranê xwe qenciyê bikin. Bi hezara ayetê wilo jî hene. Ve fî emwalihim heqqun lis-sailî vel mehrûmî. Dibê van însanê ehlê cennetê hê di dinyayê de Heq heye di malê wa de ji ê ku dixwazê re jî û ê ku naxwazê. Yanî ê mehrûm, ê feqîr heq heye. Yanî heqê feqîra û heqê ê ku dixwazê di malê te de heye. Gava hat ji te xwest bidiyê de. Gava yî feqîr bê welew nexwazê jî bidiyê de. Fêm bû. Ji xwe ya zekatê ferz e. Zekat ferz e tu mecbûrî bide. Yanî tu nikarî di zekatê de mineta xwe lê bikî. Yaw evê zengîn bila ji wiyê feqîr re bila şikir bike bê baş e got te hey got zekata min stû min rabû. Ne got ez zekatê bidime te û bi ser de mineta xwe li te bikim. Yaw ji xwe ev zekat heqê feqîrî ye tu mecbûrî bidê wê feqîrî. Ha zeydeyê zekatê got tu ji malê xwe bidiyê da tamam. Dîsa tu minnetê lê bikê xêr ji te re nayê. Lê ew ya te karîbû nedê jî. Lê ya zekatê qet'iyen minneta te lê nîne. Heta minneta wî feqîrî li te ya got ji te girt got îdî zekata te stû te de. Derbas bû. Li stû te de nema. Fêmû. Êdî em çi dikin? Mesela hinek însan zekatê dikine rûmeta xwe dikine şeref ji xwe re. Ya mîsal mêvanekî min hat ez çi dikim? Ji malê zekatê Ji malê zekatê ez tiştekî dimê de. Ya ji xwe divê got wî mêvanî yanî pê adet e axleb li gorî adet e mêvanê xwe wê tiştekî hediyekê destevala wî nave şî binê. Ya tu wê zekatê tu di ber wê hediyê de tu çê bikê çê nebû. Kêr nayê. Tê herê mîsal cana hinek diçine daweta. Em ê herine daweta mala filan kes sibehiya wana. Ya gava tu çûyî sibehiyê tu mecbûrî hediyekê pê ve bikî. Tu ji malê zekatê tu hediyekê pê ve weke got te hediye pê ve kiriye û zekata sibayî dî mana ku vayê ez hatime sibehiya te min hediyekê bi te ve kir. Ê ava weke xwe mecbûr dibîne ku siba daweta te jî çêbû ew jî werê hediyekê bi te ve bike. Bila zanîbane ku zekata Ê tu nabê zekata wilo çê nabê tamam. Gelî temaşevana em çend ayete dî jî em bixwînin. Ez vê ayetê jî bêjim îdî ez ê mêvana bigirim. Vêmû gelî temaşevana li qusirê nemêzênin. Ez ê mêvana bigirim. Ha. Qul tibêje ya Muhammed. Sûretê çardeha ayeta 31ê. Qul tu bibêje ya Muhammed li îbadiyellezîne amenû ji wan ebdê min ê ku îman anîn re ji wan re bêje ji ebdê min ê bawermend re bêje yuqîmus salate bila li mêj bikin ji wan re bêje bila li mêj bikin. Yani ey bawermendo heke bira îmana te bi Allah Teala heye naxwe li mêj bike. Mêza Allah Teala dibê ji wa re bêje naxwe mêj kê re bê li mêj bike. Ê Misliman re ji bawermendan re bê li mêj bike. Ji kafiran re nabê li mêj bike. Ya yekî kafir bê jê re nabê heydê li mêj bike. Heydê rojî bigira. Araqê nevexwe, zinayê neka, diziyê neka, xwe rot û tazî neka. Ji kafiran re vî tiştî nabêjin. Em ê ji kafiran re bêjin were îmanê bêne, were misliman bibe, were îmanê bi Allah Teala û pêxemberê wî kîtaba wî bêne. Em ê ewil daweta wî bikine bal îmanê ve. Êdî piştî ku îman anî em ê dê êdî bêjin mêj jî bike û rojî jî bigire û hecê jî bike û zekata xwe jî bide, eraqê nevexwe û zinayê neke û faîzê neke û qur filan bêvan. Êdî em ê wa tiştê heram jê re bêjin. Yanî hinek dibe ya serê xwe ji kesî nêşêne eleqa xwe bi kesî nêne kîn mêj dike kîn mêj nake te ne tijê de. Ya Allah Teala dibê bêja. Tu mecbûrî bê bêja. Ya heke Misliman e tu û li mêj nakî tu mecbûrî jê re bêjê te emrê Allah Teala bêne bîra wî. Emrê bi marûf yanî te emrî bikê bi qenciyê û nehiya munker yanî tu men'a wî bikê ji xirabiyê. Ji wan re bêje bila nimêj bikin, we yunfîqû bila xerc bikin, mîmma rezeqnahum ji wî tiştê ku me kiriye rizqê wan e bila xerc bikin, bê me çi kiriye rizqê wan e bila xerc bikin. Sirren we elaniyye bi dizî jî û bi eşkereyî jî. Yanî ku te xêr kirin ew rizqê ku Allah Teala daye te ew mal û milk û xwarin û cil û bêçina ku daye te Allah Teala. Bide feqîra, bide muhtaca, bide yetîma, bide miskîna, cana bi dizî û cana bi eşkereyî jî. Yanî cih heye moyê bi dizî bidê, cih heye moyê eşkereyî bidê. Yanî cana eşkere bida. Di wê eşkerebûnê de xêr heye. Niyeta te ne ew e nabû dengê dinyayê ye. Yaw tê eşkere bidê deqene hineke dî jî çav te bikin. Hineke dî jî çav te bikin. Wextê ku te da wê hineke dî jî çav te bikin ku ew jî bidin eva xêra te êdî meztir dibê. Û dever na dijî moyê bi dizî jî bidê. Mesela cana ku hinek bi eşkereyî xêra dikin xelk henekê xwe va dikin loma diwa dikin. A dibê wala te ne ji bo Xwedê dikê tu ji bo nabû dengê dinyayê yaw tu çi zanî? Niyeta wî ew bi xwe zanî û Allah Teala pê zanî. Min Feqîrek li wê dê dît. Îhtîyaca wî feqîrî bi milyarek pere heye. Îhtîyaca wî feqîrî mesela vaya zistana ti darê wî nînin ê şewatê, sobeka wî nîne, tiştekî wî tune ye, xaniyê wî tilopa dike. Ê heta ku zistana xwe bi selametî derbas bike soba xwe û darê xwe filanê xwe bênê ez ê bêjim 5 milyar pere jê re lazim e. Ê bi tenê qawetan pê nakeve ez 5 milyara bidimê de. Ez ez ê çi bikim? Ez ê bi eşkereyî, niyeta min ev a ku hineke dî jî ji hêra alîkariyê bikin. Ez ê bi eşkereyî ji pêr milet ve, mesela ji qeweta min çiqa tê 100 milyon tê, 200 milyon tê, 300 milyon tê, tev ez ê bidimê de ez ê bê kerem ka pêş xwe re zistanî dara bikira, sobeke xwe pê bikira. Naylonekê bikire bi ser xaniyê xwe de bika. Were hasil tamîratekê li xaniyê xwe bika. Ê gava min li gorî qeweta xwe min sed dayê da. Ê te jî te çav pê kir, wî dî jî çav lê kir, wî dî jî çav lê kir, wî jî herekê sed, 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 sed dayê da. Ava îşê wî timam bû. Ê ewil got ew rê vekirî û wayê dî jî çav lê kir. Dibe şirîkê xêra wa jî. Ji xwe ji xêra wayê dî kêm nabe û bi qasî wa xêr digihê wî jî. Eynî guneh jî wilo ye. Got te gunehek jî kir û xelk bi çav te bikin, mîsal te eraq vexwar û hineka bi çav te kir. Tu şirîkê gunehê wa jî ye. Te zina kir û te reklama zinaya xwe kir û hineke dî bi çav te kirin. Tu şirîkê gunehê wa yî. Te bi qumarê lêjî, te eraqê vexwar, te fayîz kişand, hineke dî jî çav te kirin, tu şirîkê gunehê wa jî. Lê û tu di xêrê de hinek çav te bikin tu dibê şirîkê xêrê wa jî û ji xêrê wa êdî kêm nabî. Fêmo. Haydî ji wan re bêje bila li mêja xwe bikin û bila ji wî tiştê ku me kiriye rizqê wa bila xerc bikin dizî wa şikena min qeblî en yatiye yewmun berî ku rojek were ku la bey'un fîhî wela xilal got wê rojê de ne kirîn û firotin heya û ne dostanî heya. Di wê rojê de ne kirîn û firotin heye ku roja qiyametê ya û ne dostanî heye. Yanî roja qiyametê ti kes li ti kesî napirsê, dost namênin. Ya mêr li jina xwe napirsê, jin li mêrê xwe napirsê, bav û kur û weled li dê û bav û li hevdu napirsin, bira li birayê napirsê. Fêmû. Belê gerî temaşevanek heyî de mêhvan na bigirin ê got qemere ji me re şandin qusûrê nemêzin me got kam van ayeta xilas bikin. Erê kî bila werê weşana zindî weşana zindî bila kî werê ewil Yusuf bila werê hevalê Hevalê Yusuf kerem kam. Hevalê Yusuf nehat. Yekî dî bila werê weşana me ya zindî. Hevalê Azad. Azad. Hevalê Azad kerem kam. Ez ê bawer kim telefon sinciriya belkî kes nikaribî xwe pê bigire. Hevalê Azad. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Van hevalê ku nû hatin. Hevalê Azad. Hevalê Azad nehat. Ka Şîrîn bila werê. Hevalê Azad. Ev jî çênebû. Hevalê Dilbirîn. Tamam ê Dilbirîn te bî. Metîn. Em ê Metîn jî bênin. Merhaba Mela Abdullah. Selamun aleykum. Wala ez qusirê nebêjim xwedê ez newêrim ê weke we bênim yanî wilo ez ditirsim ji vayê xerîb ku tên ji ew ez newêrim ji wan engî tên xeber me berê nexweş dibêjin. Em wilo aqilê min negirt yanî wilo bi serê min. Selamu aleykum mela. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Mela la pirsek müşterayı. Ha beja. Mela ana bayek şur herre. Ê? Ba ba. Hey. Şur herre. Wanda kuyruğata kam çitoy. Ya kê ev zarok elmîne va bê edebiye mezina. Yani kê ev zarok lo terbiyesiz mezin kiriye. Ne suncê dê û bavê wî. Yani tu suncê ey zarok ez sunc li te nagirim yanî. Tu zarokekî bêgunehî, tu masûmî, ê tu zarokî. Ez li te nagirim. Suncê dê û bavê te û wan mezinê derdora te ya. Yani hineka tu şîret kiriya. Hineka tu şîret kiriya. Yani te bîra vê pîsîtiyê te nedibir. Tu zarok bûyî. Te bîra vê gotinê te nedibir. Hineka ji te re got ku halo bêje. Hineka mezin derdora te hinek şeytanê însî ti xapandin. Hinek şeytan îns, însan ne şeytan ji te re ev gotin ne sûncê te ye. El te nagirim. Ha, el te nagirim. Ne sûncê te ye. Erê, sûncê ew ê ku ji te re gotin tu zarok î. Sûncê wan mezinê derdora te ku gotiye halo bêje. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyday delal tu çani baş inşallah. Ala baş yani te sabi Xuda ji te razî be. Evan zarokê ha herçî kesê ki tu nas nekî hilnede ser mijara xwe Ya Seyda. ma deka ez ê çilo ez ê wa nas bikim ma wala min wa nas Selam nekin. aleyküm Erê. Seyda. Eh. Daxe daxe. Dîsa eynî zar eynî civatin. Ne eynî civatên bi telefoneke dî em hesabekî dî. Belê Ya hela dem got zarok ez ê pê ra. Metînî ew hevalê Metînî ey kafirî hatiye la wî hilde Seyda hela çi dibêje. Wala wala zanê bawerka Erê gelek gotinê wî hereketê wî ye tersî îslamê hebûn lê wellehî divê ewka wî ye dawiyê de ku li hember va kafirê ku zimandirêjayî li îslamê dikirin û li hember wa dengê xwe kir ez vê pîroz dikim ez bê aferim jê re wî tenê serî li ber wa rakir ez bo vê tişta ew kî ez ê mezin e digel ku min rexne jî dikê min ew jî dikê divê çima Tu dibê însan kafir in, ê misliman hene û kafir hene qebûl nake. Walla Teala gotiye ê misliman hene ê kafir hene, hinek misliman hinek kafir in. Lê belê li ber va kafirê ku zimandirêjayî û heqaret li li mêja Îslamê û pêxemberê Îslamê û li pîrekê bawermenda û mislimana heqaret li wa kirin, serî Ji wa re netawan ez ji bo vê hereketa wî dibê afirim ez ê wî bênim. Metînî min jî teqîb nedikir sadece seba wê hereketê wî li pêş wan sekinî ez Wala Metîn teqîb ev hereketa wî ana dibê mêra bikuje û heqê wan nexwe. Em ê wî dernada em ê rexne jî bikin. Pirsiyareka min heye Seyda. Selamu aleykum Seyda. Kurê qirala. Aleyküm selam ka bila hevalê qral. Aleyküm selam ka hevalê Kazim deqekê bisekine musade bikim. Dibêje Kerem kam. Seyda vira hevalekî me xwe re dayrek stand. Meha di danzda da yanî on ikinciyayê da xwe re dayre stand. Îja îro jî dayre biha bûne mesela topraxtan tapî dibêjin. Selam aleyküm. Dayra girt. Aleyküm selam hevalê Metin ela deqekê müsaade ke ez tişkî Seyda pirsiyarek kam heye ondan sonra tu devam bike. Ka bila hevalê kral bila bêje. Kerem kam. Seyda îro jî daire biha bûne em bêjin euro dolar biha bûne daire fiyetayê yek bûye bi duda. Îja îro digrê mesela 200 milyar pêşinat dabû digrê viyay gêrî dide mêrik. Ev derheqê vî de tu çi dibêjî yanî? Ha yanî dayre biha bûye û êdî dibê ez dayra xwe nafiroşim ne wilo? Belê belê. Ya ev ya xapandin e soza xwe xweyî dernakevê. Lê belê lê belê ev pêşînata yanî qapora te dî jê dibê qapora. Mana wê ne ew e ku Mana wê ne ew e gava min qapora te da îdî tu mecbûrî bifiroşê min yan ez mecbûr im ji te bikirim wilo nîna. Ê gona xwe îdî xanî arzan jî bûbana. Meza ewil min û te bazara min û te bi xanî 400 milyar bû. Te fêm kir û îdî pey re xanî ket. Xanî hatine 200 milyarî. Îdî tê wî xanî tê tê bi 200 î tê bidê min. Na mesela biha bûya te dibê ez ê biha bidime te. Ya te soz daye gere te soza xwe xweyî derkî. Belê. Avanê Kazim, Avanê Kazim jî bila kerem ke. Avanê Kazim. Avanê Kazim. Merhaba Seyda. Merhaba se çava Kazim kerem ka. Seyda li ser daîreyekî mov qirêdî bikişînî helal e heram e Seyda? Qetiyen çênabe qirêdî faîz tu nikarî bistênî û ne tu bistênî heram e guneha û yê ku alîkariya te jî bike ew jî şirîkê wî gunehî ye. Seyda vêya ez ê bêjim mesela çaresiz im ez mecbûr dikişînim. Çaresiz zanê ancax tu bikeve ber mirinê de got tu wê qirêdê nekişênî got zanê heyata te wê keve talûkê de tê bimrê ha hingî dikarê faîzê bistênê. Mîsal ez î nexweş im ji tedawiya min re ji dermanê min re 10 milyar pere lazim in. Kes bi deynê xwe nadê perê min nînin ez tedawî jî nebim ez ê bimirim. Hingî ez harim yekî faîz bistênim 10 milyara hager ji banqê hager ji cîranê xwe. Hingî ji min re ne guneha ji wî ji wî cîranê min re guneha. Lê wekî dî xaniyê min nîne ereba min tune ka ez ê faîzê qirêdê bikişênim çê nabe. Erê yanî ku moş bûyî keyfa xwe bikişînî demek ki heram e. Çê nabe, çê nabe heram e. Ji bo xanî jî xanî ne mecbûrî ya. Erê çê nabe. Erê baş e Seyda Xwedê ji te razî bî. Xwedê îmanê bidî Seyda. Xwedê rehetiyê bidî. Ji te razî be oğlum ya. Belê hevalê Metîn ser çavan re hatî ehlen we sehlen. Ser çav neşin. Selam aleyküm. Çawan ew baş in. Aleyküm. Baş in canê Ew ew çima çûm? Tu ne çûyî têl vedê xuya dikê. Wallah ez xuya dikê. Ez xwe nabînim. Tu xwe nabînim. Em te dibînin dengê te jî tê. Dengê te jî tê em te dibînin jî. Seyda em ez hew diştexlim ez gelkî iştexlim ez batilîm bes hûn biştaxlin zêr we pesim. Çima tu naştexlî? Ê zanê. Mezin na ne esil emin. Esil Allah Teala ye. Esil Rabbê me ye. Kur'an ne lwedê me heyra. Xwe xuya dike lo. Ma ne tê dibîne dengê te tê. Eka derkeve dîse were. Derkeve dîse were. Dengê te tê hevalê Metin. Anê. Ne esil emin. Esil Allah Teala ye. Esil Xwedê kainat. Ana tu çû malekê mêvandarî. Tu çû malekê mêvandarî. Em sed mêvanin. Ne esil mêvan in, esil xwediyê malê ye. Xwediyê malê got çi got, mecbûr e mêvan biya xwediyê malê bikin. Em jî însan li ser erda Allah Teala e ne esil em însan in. Heft milyar nifûsa dinyayê heft milyar in. Hemû bi hev re qerarekê bidin ku ew qerara wa zidî qerara Allah Teala bê, em biya wan nakin, em ê biya Allah Teala kin. Esil xwediyê kaînatê ye. Xelas. Hevalê dilbirîn bi xêr hatî. Seyda selam aleykum çawayî başî kêfa te halê te hûn tev de baş înşallah. Kat Metîn bigire deçma Metîn deçma Metîn avêşt. Guaz xuya nakim guaz xuya nakim çû dîsa gere kamerayê bişênê. Bila bişênê. Metîn bişêne bira Metîn bişêne Seyda hûn çawa baş. Tu bi xêr hatî. Ranin olî ser çava abê min lînk ji te re şem got da dijî were civatê kêfa te halê te înşallah hûn tev de baş in. Seyda baş bîye maşallah dengê te dengê te xweş Elhamdülillah ez î baş im. Ew ku ez karibim muaza bikim ez î baş im. Û ku ez nikaribim bikim ez î ney baş im. Selam aleykum. Aleyküm selam. Çawayê Xalid baş e. Baş in can Sami Xwedê ji te. Ez ê pirsekê bikim ku zehmet nebe. Kerem ka. Kurse çavan. Sax be. Birayê dilbirîn ez spasiya te dikim. Kêfa min gelkî ji te re tê. Ez te dibînim ba xalê mele ez spasiya te dikim. Her car ez bêjim Çavê min çavê min bira got çavê min gelek spas çavê dikim çavê min. Spas te alîkarî tu dixwaze bi seydar bikê û tu dora wî tim mala te ava memnûn nişte. Gelek spas birayim. Ha Metin Nat. Pisyara me do ser civata me dostek meselen dostek me pera rê dike. Okey. Tu fêm dikir? Hey. Belê. Dostek me pera dişîne meselen em ê wîka meselen bişîne Sûriye bişîne Tirkiye bişîne Libnanê bişîne ku de dişîne meselen dibêje ez ê bêkazê meselen 500 dolarî bişîne me bêje 520 werqeyê meselen kiryayê ev e. El civatekê bim, el civatê me ê dostik bêje bişîne meselen bê 520 ez jêr bê 530 ye. Ma ne heram e ve wala helal e. Ha, belê wala yani Simsarî, bê simsarî çiqas helal heqê wala mesrefa heram. wê heqê mesrefa wê bê çiqas e? Awa yanî îda zêdetir bêjim ha tu halo pê bidê fêmkirin bê ez ê ji te re bibînim ez ê simsariyê bikim ez ê wa ji te re bibînim ka kî wê pera bişênê ew bîsta heqê xwe distênê ez jî ez ê deha heqê xwe bistênim a wilo çê dibê. Go Rebbil Alemin ticaret helal kiriye em go rast e ticaret helal kiriye bes ev simsarî ye mesela. Ev ne ticaret e na na. Yaw dibê ka yekî ji min re bibîne go perena ji min re bişêne filan deverê. A dibê va min yek dîtiye wê pera şêne. Dibê ma bi çiqasî? A dibê mesela wê 20 milyonî stêne heqê xwe. Heqê wî 20 a. Ez rabim bi qestî ka ez bê 30 ye, 40 e, 50 ye çê nabê. Lê halo bêje bê wela heta ez bibînim ez jî heqê xwe dixwazim. Ez ê ji yekî şanî te bikim. Ew ê bîsta bistêne û ez jî ez ê behra xwe bîsta stêne bi ser çava. Got jê re bêje. Lê tu jê re nebêje ew dibê xapandin çênabê. Me gotê go go mana tu uxta uxta tu deh werqa zifê zêde dikê sibê tu mesûlê vî tiştî yê. Go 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 şer'en min go na guneh ev tişta ya. Min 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 yanî li ser a xwe daneketin min şîk kirine go gote na tu şaş e. Xwedê Teala Allah Teala yanî helal kiriye. Min go Allah Teala Ne ticaret e ev. Ya bêja tu heqê mesela wazî sinetê te ama got tu tu zilama dibînê ji xelkê re got pera bişênin tu rê şanî wa dikê. Hingî tu jî heqê simsariya xwe bistenî ne guneh. Ez ê gotinekê jî axir gotin bêjim belkî mêvanê te gelê misilman belkî ji vî tiştî fêde bikine. Bi hêvî me belkî ew jî ji ber ez insaneke adî bûm cemaet ez silavê min û rêzê min ji hemû çi kesê misilman li vir heye ez insaneke gele yanî rastî berî heft meha û heşt meha ez insaneke yanî elhemdulillah bi fedla Xwedê em hîdayet bûne û ez ê bes dixwazim we bigihînim me fikrakê. Ha Metîn qemera neşandiye Metîn. Ez xwazim Şiyandiye Qeyserî Begî li hêviya hevalek hevalê heta xilas kê Metîn werê niha kê. Ez dixwazim ew bigihînim me fikrakê fi'len yani min ceribandiye û gelek jî mesela mele ana beriya niha ser sedeqa diştexilî sedeqe bilfi'l Rabbil Alemin bela tej bela derdixê tej tej gelek tişta diparêzê û gel û heta ê min ikrama min dixew dît ez ê bêjim leelle belkî hûn jî fêde bikin min tişteke li wecih Allah kire yani li wecih Allah Teala min kire xewneke hate min dixew dîte ikramat ji Xwedê insaneke ne insan e ji dengekî ji ezman ji min re tê dibêje çi gunehê te li vê dinyê kirine efû bûn. Ser xêrê bê. Mizgînî inşallah xewnê xêrê mizgînî hene. Ser xêrê bê inşallah. Ew tişta min kir ez nikarim ji we re bêjim yanî ew jî dibe yanî tişteke min ji Xwedê Teala re kire yanî ne ji ebdar min ji Xwedê Teala re kire bilfiil ji min re hate ew tiştaya jî seyda ew tiştaya jî hat xewna min ewil ew tişt pêş min kirine û piştre dengeke ji ezman dihate digote di gunhê te tiştê we got tu ne ji ca xwe çêbûye. Belê. Ew dest Xwe tana inşallah qebûl bike xwe tana gunhê te afû bike. Sax be min ev deng dixwest bigihên me mêvanê te û çi kesê misilman yanî xwe ji sedeqa mehrûm nekine wallah elazîm اقسم بالله العظيم يوما يعني لا تنفع الندم والسلام عليكم Aleyküm selam. Seyda deqekê Metîn dibê hinka ez bêdeng kirin bê ez moderator ez bêdeng kirim a nizam kê kazên ha lê gere ma zê em dîsa Seyda ez wî nakê bi tevlê. Çilo çêba na ya kesî bêdeng nekiriye ya. Lêwa niha ji min re ez goz bêdeng kirim hinka niza kê bê ez niha zê lê germe mêyên Seyda di deqa. Ha na wala di nava bêdenga de û nîne haka bloqe kiribin. Her kesî nexe moderatorê xwe Seyda ew merivêkî tu Wala baş nas moderatorê me dikî. na moderatorê me hemû qenc in baş in yê nenaskirî nînin yanî tev wisa em li wa ewle dibin. An merivêkî merivêkî Kurdî dizanin bixwînin veya Na Erebî ê wilo zanin jî hene ê bixwînin wilo hene. wisa ew dikî. Hene hene ê bi erebî jî zanin û yê bi kurdî jî zanin û yê bi tirkî jî zanin. Elhamdulillah moderatorê me wilo hene û hemû jî baş in Xwedê ji we razî bê. Wezîfa xwe dikin. Belê Seyda eva di mesela di banka da Tirkiyeyê meriv xwe ra erebekî em bêjin tiştekî kî meriv pê bistîne faîzayî çênabe lê na xelet e yanî heram e yanî. Wala faîz divê ku mo têkilî faîzê nebê. Belê. Na kesî Metîn bêdeng nekiriye. Bloqe jî nekiriye. Seyda ez ayetekî bêjim tu dikarî me re şîrove bikî? Belê ka bêje baş e qenca. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ve melaikete yusellune alen nebi ya eyyühellezine amenu sellu aleyhi ve sellimu teslima. Belê. Bismillahirrahmanirrahim dibe İnna Allahe ve melaiketehu muhakkak Allah İnna Allah ve melaiketehu ew hu tecvîdê kêm kir İnna Allah ve melaiketehu yusallune alen nebi muhakkak Allah û melaiketê xwe salata li ser pêxember didin. Salata yanî Allah Teala rehma xwe lê dike. Allah salata li ser pêxemberê xwe dike yanî rehma xwe lê dike qedr û qîmet û tazîmê diyê da û melaiket jî jê re dua dikin ew jî salata din yanî melaiket jê re dua dikin. Ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê sallu aleyhî ve selîmû teslîmen hûn jî salat û selama li ser bidin yanî bêjin bê Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alî seyyidina Muhammed Allahümme salli ve sellim. Erê mana salat yanî dua. Gava em dibê Allahümme salli ala Muhammed ya Rabbi rehma xwe li Muhammed bike em jê re dua dikin. Allahümme salli ala Belê Seyda spasiya te. Lê rehmeke go tazîm yanî rehmeke go wî mezin bidêrê. Peki Erê Seyda kamera heval got werî. çakî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam çû mihracê yani Rebbê alemek derxiste mihracê wê çakî hevra danîn standin kirin çito danîn standin kirin mesela Vêga haw duê şeva mi'racê de ew ettehiyatu. Ettehiyatu lillah. Duê şeva mi'racê de ew weka iştegalî kir navbera Allah Teala û Pêxember aleyhissalatu vesselam de û Cebraîl de derbas bûye. Lê dî niha tam ez wilo berfirehî nizanim divê ku ez kitabê mêzênim û ez ev ettehiyatu ku em dixwînin û ew diyaloga navbera Allah Teala erê. Serbest axa min tu nabêtiya. İranê çi qay nêzîkî bûyê pêxemberê Ew ya wala ew dizanê Allah Teala wî dîtiya yani pêxember aleyhissalatu vesselam Allah Teala di şeva Mi'racê de dîtiye nedîtiya ew meseleke îxtîlaf e. Yani hinek alim bênat bi wî nedîtiya. Allah yani pêxember aleyhissalatu vesselam Allah Teala nedîtiya. Ma Şeva Seyda Mi'racê de selamu aleyküm em lebdû hatin. Aleyküm selam. Walla zanê em li tişina de lev hatin li tişina de lev nehatin. Tişna bê tişna bê me lebdû bên inşallah me lebdû bên. Xwedê mezin Ede inşallah yani inşallah ya got ana tu li muxalefeta İslamê re tu nekê muxalefetê bi İslamê re tiştê ku Allah Teala û dînê İslamê gotî got tu nekê em ê lev hatin yani em nabêj binî bila gunehê me nebin ya ez jî gunehkar im ji pêxembera pê ve tu kesî bêguneh nîne pêxember tenê bêguneh in em nabê bila gunehê min nebin ne gunehê te nebin ya ne mimkun e ku em guneha nekin lê belê ew gunehê ku em dikin em zanibin ku me xetake kiriye me guneh kiriye em wî gunehê helal nekin a ku em helal nekin tu mesele tê de nîne ku ez wî gunehê helal bikim ez bê wela helal e serbest e Allah Teala yasaq nekiriye hayîdî ev însanî ji dîn derdixe ev tiştekî ne baş e. We kujan guneh mesela? Çi guneh be? Ya mesela ana li mêj nakim mîsal. Ez li mêj nakim. Ez bawer dikim ku li mêj ferz e, emrê Allah Teala ya û heq e ku min ho bikê lê ji sistatiya xwe ez li mêj nakim. Hingî ez nabime kafir. Ez ji dîn dernakevim, ez pê gunehkar dibim. Yanî gunehkarekî mezin im. Lê ya pê ji dîn dernakevim. Lê wextê ku ez bê li mêj ne ferz e ya li mêj çêlo ez wilo henekê xwe bi li mêjê bikim û ez li mêjê sivik bikim. Ez bêjî sifir bibînim, tu naz û henekê xwe pê bikim, eva ji dîn derdikevim. Erê Iraq, mesela ez Iraqê welew nevexwim jî, ez Iraqê welew nevexwim jî ez henekê xwe bi Iraqê bikim. Iraq ne heram e lo, kê gotiye heram e? Ez herambûna wê înkar bikim. Allah Teala gotiye pîs e, sinatê şeytana xwe jê dûr bikin. Ez bêna wele ne heram e, va ji dîn derketim. Lê wadê ku ez bê wele heram e, lê ez vexwim, hingî ez ji dîn dernakim, ez pê gunehkar dibim. Seyda, Ez halo ji te bêjim tiştê go meze afiyet be ew afqenca. Tiştê go zerarê bidê bedena însên ew la heme ji însan ra ji însan ra heram a. Ew la ne tiştî baş a. Yanî çi mezê te te wêr ji te got çi? Min got çi vedixwê te got ez şîr û soda vedixwim ne wilo. Peki. Peki sen tiştler bêjim. Selam aleykum ji bo civata wa Seyda. Xwedê kî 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 ji me bêje tu metîn cinetîna. Tu metîn û cinetî hebin. Ya Müslüman hemû cenetîna. Ê ku Müslüman bê cenetî ya. Xwedê ku kafir bê cehenemî ya. Seyda Em ê zan em ê bêjin. Dînê me ew e. Seyda kêfa kêfa kafir bê ku li ser kafirtiya xwe bimirê ew cehenemî ya. Û ku li ser Müslümanetiya xwe jî bimirê welew çiqa gunekar jî bê ew cenetî ya. Erê êdî ku metîn jî Müslüman bê ku xwe Müslüman qebûl bike xwe Müslüman bihesibênê û kîtaba Allah Teala û dînê Allah Teala û pêxemberê Allah Teala qebûl bike û bê ez bê li xwe qebûl dikim welew hinek xetayê min hene bin jî ew Müslümantî bimirê yê cenetê ya. Seyda ez karim minî biştalim. Birayê dilbîn tu bi xêr hatî. Bêjin. Ser çavim gelek spas. Qral Noğlu tu jî bi xêr hatî bike got. Kerem ke Metin bira. Qral Noğlu tu jî bi xêr hatî. Û ê civatê tev da bi xêr hatin û ser serê bi ser çavê matin kî bê yanî ferq nake ji me ra dînê wî irqê mezheba yî kîtaba yî çi bê bera kî bê ferqî ferqiya însana cem Erê di hatinê de ferq nake em ê bên û ser çavan re hatin. Kafir jî be em ê bên û ser çavan re hatin. Ehlen we sehlen. Em nabên û Yani di vê meseleyê de ferq nîne. Lê welat mesela cenet û cehenemê de ferq heye. Ew eleqê me jê ne Xwedê zanê Seydayê tamam me jê ne. Ha wextê ku behsa wê werê kirine mecbûr in behsa wê bikin. Ha. Ya ew jî rast e. Seyda me mêvanê de bê çi metînê bê çi karê bê guhdarî bike Seyda bi xêra xwe. Ya cinet û cehenemê tu wê najî tu rast dibêjê halo mesela wextê ku tu dibêjê tu dibê mesela yek tiştê pîs vexwê Newro yek yek pê têşê yek serxweş dibe yek zerarê dide çewra xwe. Tiştê pîs ku yan yek wextê ku zerarê bide çewra xwe û zerarê bide bedena xwe ev na ceheneme ya. Zede tu xwe dixê cehenemê de. Ev tişkî ne baş a. Êne ji xeynî cehenema ku li vê dinyayê xwe dikê cehenemê de. Gava wa tiştê ku Allah Teala heram kiriye ku bikê ew dinya xwe jî dikê jehr û ziqûm û xwe dikê cehenem û êdî cehenema axiretê êdî ew hê girantir heye. Erê Seyda em zê na tiştê bêjim. Niha dema berê ji vê avê pê ve başka vexwartin hebû? Wala na ev tişt miştê halo zêde nebûn. Ha ha. Ev qola mola gazoz û mazoz û tiştê wilo nebûn. Rast a vêca dema berê însan heta sed salî, 120, 130, 140 salî jiyan dikirin û nexweş jî nediketin zû bi zû ne wilo? Rast a. Aha. Ha ha. Mecê bêça. Ev av hariç erê dew baş xe dew em çi dikin dew em em ew baş xe ji mas çê dibê ev av hariç hemû ji zerara. Mesela te got soda vedixwim soda jî ke ne baş a. Zaf navexwim lo kuroja. Salê şûşekê divexwim ya navexwim. Tamam ez ez te ra bêjim mezîna. Ez dîsa dibêjim. Soda asîta. Tiştê ku asît ne baş e me jî wek bî mesela bîra heya bîraya bê alkol heya ferqa wê sodayê nîne. Te fêm kir? Rast e. Yani yekî serxweş nake me tiyan çilo ya. Me jê bira. Ya serxweş jî neke bîra heram e. Tamam. Rast e Seyda ke. Seydayê min me jê bîra heya Ew jî bê alkola ferqayê soda nîne wextê got soda vedixwê layê got bîra alkolsiz vedixwê û xelas tu zerarê didê bedena xwe. Gereka tu wê sodayê venexwê pêşî tu venexwê pişta bêja însana. Ji avê pê ve venexwe seyda. Yasak. Av sağlıklıya wala av sağlıklıya. Ma ne zereke seyda ma maş avêt bi xwe bê zerkê da av av gelkî sağlıklıya. Niha îro tiştekî halo heye Metîn bira bi rastî jî mesela tişt jî hene tiştê ku tehdariyê bidê laşeyekî ne baş e. Ko çi jî bê lo mesela îro di têr xew nebe jî ne baş e. Bîra ji la bîra ji la însan re ne baş e. Yani însan doktor profesorê dinyayê hemû wextê ku dinû diçê Dibêje dema te alkolê divexwê tu çixarê divexwê. Yanî zerara wa cînsen ji laşeyekî re heya. Tibben tibben ev nakê îspat kirine. Mesela îro diçe kujan doktorî jî got dibê serê min tê şê maniya xeberê dibêje dema tu îçkiyê divexwê. Yanî demekî ev nakê ser wecihê dinyayê gelekê ku mesela hinavê xwe xira kirine bi îçkiyê hene û hew vegerihane ew organê wan nema berê vegerihane jî. Mesela Em ê örnek bêjin, örnek em ê mesela tiştê ku zerarlî bê, ku heta av jî bê, ti rojê ne ku yek nexweş bê, ti rojê 5 lître av vexwê, ew jî ne sağlıklı ya. Mesela çi çi bê ku tu aşirî tê de herê, tu zêde aşirî tê de herê, ew tiştê ku aşirî tê de herê ne baş e. Rêke ku otobanê de 70 kîlometre yaskê, tu 140 yas lêxê tehlîkelî ya. Burî berî ne ji bo te burî berî. Metin veca tiştê got tu dibêje seyda tilvirî seyda nizam seyda çuwan ev çaketê seyda seyda. Seyda lê de ava seyda xwêlaniya lê me tesêwa xwe yat kez wî bînim. Ha ha. Me got tiştê got tu dibêje jî gelekî baş e Metin bira tu dibê ahlaqê xweş xebera nedin û her kesî re sagiyê bigirin yanî bêjme te tiştê tehlîkerî çî ne baş e û ev hal û ev tiştê got dibêje jî gelekî yanî baş in. Ya zete birayê dilbirîn. Wê tu seyda seyda tu tu seyda WhatsApp jî vira ez kin çi dikin me nasên. Na wala seyda numaray numaray mirnî na na. Na na al video ke al video ke digerim Min got wê na şanî we bidim. Silav komandate. Neyse ne önemli ya. Hevalê kral tiştekî dî got bêjê heye ez bî hevalê medenî ez bênim. Na Seyda dikarî bi daxî rêzê de heval hene inşallah li ser mijarê faydalanmış bin. Şeva Seyda Dehnê xwe bide birayekê Metîn Seyda me jî tiştê got bêje çiqa baş in. Mesela dibê ahlaqê paş. Pêxemberê me jî ahlaqê baş dixwest. Dibê teedariyê nedine kesekî. Her cîranê xwe hebin. Ahlaqê baş mesela ahlaqê pêxember Quran bû. Yani tiştê Quranê ahlaqê baş e. Ahlaqê baş Quran e. Got tu ji çizgiya Quranê derketî ew ne ahlaqê baş e. Got tu di nav çerçeva Quranê de be ahlaqê baş e. Yani di Kur'anê de bê çi gotiya? Seyda. Hemû exlaqê baş e. Seyda, hadîsa dibêje mesela insan. Exlaqê baş name dev li ken bê û dilê xelkê xweş bike. Tamam ev jî. Na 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 na. Ehlaqê baş exlaqê xweş e. Ehlaqê baş Seyda ji te bêjim ehlaqê baş ne goyan tu tu bi dirûyê insana de bikenê û tu zimanê xweş bike me gelkî wilo dît. Ehlaqê baş Got xebera neke insana. Tu saygiyê ji Xelkê nexapênê, hîla li wan neke, henek û tinazê xwe li wan neke û. Erê ez bêjim. Bêbextî û îftîraya li wan neke û. Seyda, got tu zerarê nedî insana rast a. Got tu bêbextiyê li wan neke, tu ehlaqê xwe baş bike, tu xebera neke dînê wan a, tu xebera neke pîrekê wan a, tu xebera neke keçê wan a. Yanî ehlaqê baş û dilbirehm jî ke ji heywana ra û ji însana ra ji hemika ku însan baş bê, ehlaqê baş jî ev baş. Heywana jî re ha yek tehdeyiyê li wan neke, tehdeyî gelkî tişkî pîs a, ne baş a. Mesela tehdeyî çi ya? Tehdeyiya mezin ku mol xwe bike dizanê çi ya? Tehdeyiya mezin vê ku mol xwe bike Gava em guneha bikin, em emrê Allah Teala biperçiqênin, emrê Rabbê xwe em neyêne cih, eva em xwe musteheqî agirê cehenemê dikin, eva em zulmê li xwe dikin. Mesela wextê ku qewmê Mûsa pêxember, gava Mûsa pêxember çû çiyayê Tûr Sînayê, Allah Teala got were 40 rojî tê li wê dirê mênê ez ê Tewratê bidime te. Di vî 40 rojî de qewmê wî got ka heta Mûsa vegerê got em ê ji xwe re golikekê ji zêr çêkirin got em ê golikê kine îlahê xwe, îbadet jê re kirin. Allah Mûsa vegeriya ji wan re got got ey qewmê min we bi girtina vê golikê we zulm li xwe kir. We zulm li xwe kir got we ev golik we kire îlah ji xwe re. Mesela zulm li xwe yanî çilo yanî çi însanê got zulmê yanî guneha bike însanê got gunehekî bike mesela ez araqê vexwim ez zinayê bikim ez diziyê bikim. Ez limêj nekim rojî negirim ez zulmê li xwe dikim yanî ez xwe musteheqê cehenemê dikim ava min neheqî li xwe kir. Seyda, ka behsa niha bike, behsa niha vî însanê ku kufrê dikin û zulmê dikin, hûn çima behsa wan nakin? Behsa wan dikin çima behs nakin? Ka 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 çima behsa Erdogan nakin? Çima behsa va va qehremanê Zîdî nakin? Çima behsa Ridwan Sîno nakin? Ka çima behsa wan nakin? Ya wele di vê meseleyê de ez te pîroz dikim aferin ji te re got va kafira zimandirêjayî li pêxemberê îslamê û li pîrekê mislimana û li mêjê kirin te cewaba wa da a di vir de aferin ji te re te di vir de te wezîfa xwe te zaf xweşik te pêk anî eva kafira Yanî xeberê pîs ji îslamê re û ji pîrekê misliman re û ji li mêja wa û pêxemberê wa re zimandirêjayî kirin. Yanî mo yanî mo nikarê wa xebera bênê ser xiyala xwe ji dev ziman berda. Yanî xiyala xwe de jî derbas bike tiştekî qirêj û çepela. Yanî guha bi xwediyê vê hereketê bin wê Allah Teala wê devê wa wê hêl vê dinyayê wê pîsiyê de na pîsiyê bixê wê hêl vê dinyayê belake mezin ênê serê wa wî ji xênî ezabê cehenemê ji xwe ezabê cehenemê îdî hê dijwartir e. Seyda zanê min çi kiriya? Vêca min bi tirkî jî kêm ew açiqlamayê kiriya min ew kiriya deqena tirk jî kê fêm bikin de xebera dikin pêxemberê me û pîrekê me û keçê me. Te fêm kir newlo? Te ew dîtiya? Belê belê ya min dîtim min dîtim min dîtim. Yani baş aferin. Ya ji bo mecê zanê ji bo çi? Ya ez mecê nim gobera Tirk jî kêfê bikin de ev însan çi dibêjin de qena ji nav me ev însanê ku kufrê dikin û xebera dikin pîrekê me û keçê me û zarokê me ya û xebera dikin zaroka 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 ya va çi kîlo dinyayê de heye ya çi kîlo heye ya û ya te jî Ya te jî mezê xelit bûna te jî ya seyda. Mezê na tu dibê çi? Tu halo gostê sete tu dikenê lewlo. Ya Selamu aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Valla Seyda silav date aslında min da metin metin da Bele aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Me got, me got, me got aleyküm selam. Deqakê, deqakê. Seyda zanê ev na dibê çi? Ve cevab 518 sal me dimêzên heval no delal no. Qenc bihesin. Ev hevalê medenî hat, silav da silava Xwedê. Min got aleykum selam, got çi? Got Seyda min silav nedaye Metîno min da ta. Silav silava Xwedê ya. Pêşî Ma wilo negot lo. Yani got xusûsî behsa. Belê, belê. Belê ez zanim belê hêşa. Belê. Bra medenî. Belê deqakê. Ya silav. Tamam. Qedîne qedîne. Deqakê. Deqakê. Deqakê pêşî bin zilam xwe xwe ew bikin her ew însanê ku xebera dikin pîrekê wa û jinê wa û keçê wa ser limêjê da pişta wera meyde silav silava Xwedê te silav dam ku aleykum selam bê seyda silavê dim ta lê mam silav nedaya metîno pêşî xwe biedênin hej namûsa xwe û ji keçê xwe zarok Hadi bahsa te nekir ya. Deqakê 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 ez bêjim medenî xebera dikir we hûn hûn newêrin hûn tê vê cawnkarin me ez bi ehlaqê baş û dildirehm min xeber nekir ya pîreka kesî ne pêxemberê kesî ne dînê kesî ev çi ya ti tadeyê li min dikê kerem ka biştexla. Xebera te qediya? Qediya. Ya ez silav nadime kafira. Tu insanekî kafirî. Tu insanekî kafirî. Çaxê tu bêjî çaxê tu bêjî Quran Quran Seyda bise hevalê dilbirê bise. Çaxê tu bê Seyda rast bêje Quran fitnê dike. Tu insanekî kafirî. Firqa te ew qehro û sîno firqa te wan tine. Ez silav nadime kafira. Zanî ew sîno ew sîno qehreman ew ê xwe kafir bûn. Xebera pêxember jî dikin û pîrekê mislimana jî dikin û çi dikin bikin. Çi dikin min çi çi ka bise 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 çi dikin bira bikin ew yaqişmişê wan dibe. Besa besa dîsa dibêjim kafirtî çi kilo nalê êgo firqê bixê nav îsana kafirê mezin ewa kafirê mezin tiya tamam. Meden medenî. Pega zanê. Bira dagê dagê ji kerema xwe re. Dagê Metin bira medenî medenî. Xwe bike zilam. Werin pişta me Metin zanê. Metin. Êrişî min kirina. Êrişî pîreka min kirina. Êrişî zarokê min kirina. Ez dijî wan a bûma tu tê tu vê dibêjim bê kafir ne wilo. Deqekê deqekê rica dikim rica dikim. Deqekê bêhna xwe fera kin ka bêhna xwe fera kin deqekê Naleta Xwedê tew hebê weke te werin. Medenî metenî medenî metenî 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 ka bisekin bisekin deqekê deqekê rica dikim rica dikim Seyda Xwedê deqekê Zekî bisekin. Seyda. Dorê nebijî ka dorê nebijî deqekê Na na hêlî gotin deqekê gotina bêhna xwe jê re fera kin. nebêjin medenî. Na na. Seydayim seydayim deqekê Eka medenî Seyda medenî. Dibranî çi dibêje? Diyaloga xwe Bisek jê bisek bisek bisek. Ka bisek deqekê rica dikim. Medenî birayê min hat vir de ez xeletîka te bêjim meyzîne birayê te hatiye vê derê te hatiye vê derê belkî te îmana te qewîn bi belkî te jî îslama xwe dikê lê te heqê te nîna te rabê bêjê yekî misilman tu bêjê tu bê tu kafirî tu bêjê kê jî Ya divê tu dil birîn kafirî dil birîn ev dil birîn deqekê Xwedê ji te razî deqekê deqekê ka Ya bisek dil birayê min birîn deqekê ka deqekê bise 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 ka bise sebir Medenî ke erê na te zaf dirêj kir ez te zaf dirêj kir ka wele dil bisekina birîn ka ka bise bisekina ka ya bisekina insanekî bêje xwe ya insanekî we bêje Quran Quran fitnê dike û însan kafir e çima tu xwe dixapînî ya Belê Kafirê Ma belkî kafirê bel- kafirê belkî mezin tiya zanê. Te fêm kir? Ez ez ne ku ez ne heywan bim. Ez ne Pêka heywan zanê zanê. Na Ana na demek ki insanê ku ez henekê xwe pîsim. bi İslamê Ez bike. pî na na ez pîsim gostê baya aynê we zanê. Haydi haydi yalla. Me- me- Yalla yalla yalla. Metin Ya Metin tu reklama Sînayê dikî ji xwe tu reklama Sînayê dikî dêxe Seyda te neyne ser vê sayfeyê heqê te Seyda tune te bîne ser vê sayfeyê. Vega zanê na vega mesela çima ez wî min tênim va hereketê wî ye tersî İslamê ev hereketê wî tersî İslamê min anîne pêşberî wî min jê re got lê ev hereketa wî ye go li hember va kafirê go zimandirêjiyayî li pêxember kirin Goyîdî ev jî li hember wa sekinî ê ev hereketa wî jî heq e go em bê wela te qenc kir te baş kir ez ji bo vê hereketê ez dixwazim go ez wî bênim lewra tiştê go gelek ji me yanî goya dev ji miletê vir dewê de ber de ê go goya malana gelek malaya bersiva va kafira neda vî goreva wa mala anî cih bersiva va kafira da. Her çiqa mesela gotina min e ku ez bê ev ez ji kafiran re dibê kafir vê gotina min jî qebûl nake jî lê dîsa go cewaba wa kafira da yanî di vir de aferin jê re ez ji bo wî yanî dixwazim Seyda wî bêrim. Seyda di vir de tiştek Seyda di vir de xeletîk heye xeletîn ha tiştê ku dibêje kekê medenî ne tiştekî dirust e ne tiştekî rast e medenî Îbrahîm tiştekî xelet e halo ez bêjim te xelet e niha tiştin jê hene ew ê ku însanê dî dikin jî belkî ne rast bê lê îro ez ê ser xwe bêjim ez îro Ez xelet bim, ez îro şaşîtî kem hebê, ez îro dijî meselen ez ê bê belkî ez ser xwe bêjim, ser keskî nabêjim, ez îro îslamê, ez misilman im, ez îslamê qebûl nekim. Îro tu werê, tu vê baskiyê, tu vê de'dariyê bi ser min de werê, têm bêhtir ji wî dînî dûr kê, têm bêhtir ji îslamê rast kê. Goreva, goreva ê weke te, goreva ê weke Seyda, goreva ev kesê halo, go ev kesê weke min, ez ê ser xwe bêjim, go ez ji rê derketî bim, tu min bi xweşikayî, bi zimanekî xweş, tu min bênê ser rê. Ha xebereke wilo tu ji min re bêjê ku ez nimêj nekim, ez îbadeta xwe nekim, tu ji min re bêjê ez sed salê dî nema nêzîkî îslamê jî dibim. Însan ha roj dîn sar nekin, birayem sar nekin, bere çi kes bê, bere kafir jî bê. Bisek ez ê bêjî bêjim medenî mezîne Fîraûn zalim bû, Fîraûn zarok dikuştin, Fîraûn pîrek dikuştin, Fîraûn xewnik dît got ku çi zarokê kurik got çêbê hemika bikujin. Ji xeyna Hezretî Mûsa tenê ew jî Xwedê Teala alî kir. Xwedê Teala piştî ku Hezretî Mûsa, Hezretî Harûn mezin bû çi got ewa? Mezê Fîraûn zalim bû got ya Mûsa, ya Mûsa tu Harûn herine cem Fîraûn. Got got ya Fîraûn, got herine cem Fîraûn bi zimanekî xweş, bi zimanekî xweş pê re xeber bidin belkî ew kes îmanê bêne, belkî ew kes were ser ser riya rast. Birayem halo însana Em bere çi kes bê Xwedê bikim, Xwedê bikim kafir bê, cihû bê, ermenî bê, çi kes bê heqê me nînan bi zimanê tehl bi wa re biştexilin. Îro ev tiştekî xelet ez îro tu misilman î ez misilman im ev te re zimanekî xelet biştexim dilê te hêj min sar bê. Yanî ev vê vê ziman tehliyê va xeberê nexweş va dilşikestina me ez ê vê bêjim û xilas. Hezretî Muhammed gotiye dilê însanekî neşkêna Seyda zanê vê hadîsê gotiye dilê însanekî neşkêne kevrê hecê xeraka. Ê vê cebra em îro dilê însana bişkên ne tiştekî baş e însana sar ne tiştekî baş e keremka. Dilbirî însanekî û bê ji Qur'anê re bêt bêje Qur'an fitne dike ez got xibe dilê wî însanê zanî Qur'an çaxê bê fitne dike ew însanê yanê ew însanê kafir e. Însanekî ku heqaretê li Îslamê bike, li kitaba Îslamê, li pêxemberê Îslamê heqaretê bike, tinaz û henekê xwe pê bike, ew. İnsan ji dîn derdikeve. Welo Misliman jî bê ji dîn derdikeve li divê ku em wî hişyar bikin. Em jê re bêjin. Belkî nizanê. Ew nizanê. Em ê jê re bêjin. Wextê ku me jê re got û hê jî israr bike, dixwazê bila dilê wî mêne, dixwazê dilê wî nemêne, em ê bibêjin filan kes tu bi vê hereketa xwe tu ji dîn derketî. Em ê bêjin. Yani xebera nerm, xebera nerm çi ya? Xebera nerm nawe ku êdî tu tu ji vê xetaya wî tu jê re nebêjê, tu jê re nebêjê wela heyra ev hereketa te te ji dîn derdixê. Yani ana gelek gotinê wî, gotinê metîn însanî ji dîn derdixê. Êdî em ê jê re bêjin, em ê wî hişyar bikin. Ya mesela dibê cennet û cehennem nîna, kafirtî mislimanitî tiştekî wilo nîna. Dibê dînê wî filanê wî li cem kî bê li cem Allah Teala ferqa wa tune ye. Ê wekî ku ferqa kafira û mislimana nîna li cem Allah Teala. Ê na wekî ku kafir jî wê çine cennetê ê na xwe kam hemû bibine kafir. Barê kafirtiyê barê kafirtiyê barê kafirtiyê ji barê mislimanitiyê siviktir a. Yani gotina medina tu bibe kafir jî tê çê cenetê wekî got kafir jî wê çê cenetê. Ê na xwe bibe kafir deqene tu li mêj nekê rojî negirê Quran Araqê jî bixwe û zinayê jî bike û îçkiyê jî û faîzê jî û qumarê jî û her tişt te re serbest e û ji xwe talî tê çê cenetê jî. Ya çima ez ê misliman bibim û ez ê rojî bigirim û li mêj bikim û zekata xwe bidim herma hecê û îçkiyê nebixwe û filan tişt heram o filan tişt heram o filan tişt heram e. Ê wekî got Em hemû li ba Allah Teala ferq nîne me çine cenetê. Ê naxwe Allah Teala çima qanûn û nîzama ji me re dişênê. Naxwe ferqek heye yanî. Bilmiyorum. Seydet Karimî vanê xwe gok bir Seyda mezin ha îro Hezretî Muhammed çi qet tehdarî lê dikirin. Hezretî Muhammed carekê jî xebereke çep û xelet gote hineka. Ê Seyda. Ya xebera xebera çep Medine got bêjê tu jekî kafir e dibê tu kafirî tu ji dîn derketî ew ne xebera çep a. Ne ne ser bêjim ez mezin Seyda îro ev qa berî hingî însanê got cîranê tu weka tu wa xeberê pîs tu ji wa re bêjê tu dê û jinê wa bêjê wa ji te re bêjim. Gotina Hezretî Muhammed selefî şan yê te jî girê bira. Medine a vaya Medine Allah Teala Selamu aleykum. Medina Allah Teala bahsa kafirekî Medina Allah Teala bahsa kafirekî dike bê çilo bahsa wî dike. Medina di Qur'anê de Allah Teala bahsa kafirekî dike. Kafirekî ew suretê Nun wel Qelemî. Ez vê qeyd wir de bû ka ez derxim. Selamu Bahsa kafirekî Selamu dike. aleykum xalo Medîn Aleyküm selam. Medîn rast diştexile birayê dilbirîn Metîn rast Medîn rast diştexile Metîn seyatî wî jî hene û hesenatî wî jî hene û heqê te şaş nebûyê te te ser Qur'ana Kerîm tixelitî yanî insan û te ser Qur'anê bixeliti mena tu yanî lazim bi tehemül bike em spasiya te dikin ku te alîkarîkê meler dikê ku tu bê ku ku şopînê te werin vê dekê guhdar bikin belkî leelle û leese te îstîfada kê jî bike welakin tu bîne heqîqetê tu şaş î Metîn. Ya dilbirî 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 ya 24 saet işê işê wî ew e dibê dibê seyda binê seyda navê seyda seyda işê seyda 24 saet Quran dixwîne ayet Are dibê tu fitnecî ji min re dibêje tu fitnecî. Seyda îca navê te navê te navê wan herdu kafira bi hev re dilde. Navê te navê herdu kafira bi hev re dilde. Binê işê te tu ayeta Quranê dixwînî yani tu tu fitnê dikî. Quran fitnê dike. 24 saet işê wî ev e hûn razmin bin tu ji min re savunmuş dikin ya. Ji Xwedê bitirsin ya. Deka bisekina. Mezen ana Allah Teala behsa kafirekî çilo kiriye. Mezina. Nehdeh behsa kafirî nehdeh pîsîtiyê wî derdixê derva. Mezina. Suretê Qelem. Suretê Nun wel Qelemî di cizwa tebarekê de ya. Mezina suretê Qelem Allah Teala çi dibêje? Dibe ya Muhammed wela totê kulle hellafin. Ew ê ku zehf sonda dixwê, ew bi kafirek e, ev ane fi'lê wî eşkere dike. Ew ê ku zehf sonda dixwê, bi vira û mehîn in, yekî wilo rezîlê, pîsê, gemarî û hemaz in, zehf hema eyba û xelkê ji xelkê re eybîya çêdike. Ew bi xwe yekî wilo yê henek û tinazê xwe ba dike. Meşşa in, bînemîm in û fitneyiyê dike, gotina wî ji wî re dibe ya wî ji wî re dibe. Menna'in lil xeyrî î bexîl e, mal nadê. Mu'tedin yekî zalim e, esîmin gunehkar e, utulin qelbê wî hişk e û ba'de zalike zenîm piştî vê qasê jî yekî zinakar e. Yanî weledê zinayê ye. Meza Allah Teala behsa kafirekî ji wa kir ev ser kê derbas bû? Ew kî bû nizanim. Li ser kafirekî ev ayet nazil bûye. Êdî mesela ew qe nihdeh wesfê wî pîsîtiyê Allah Teala wî hetikan anî ser ziman. Navê wî nizanim wela çi bû. Dilbirîn dibêle Deydî evî însanî medine vî însanî vî însanî zanîbû ew qe fi'lê ku tê de hebûn Allah Teala di Quranê de gotin pê zanîbû. Lê nizanîbû ku kurê Sinayê ye. Rabû çû ji diya xwe re got ku wellahî ku Muhammed ku Rebbê Muhammed derheqê min de tiştin gotina hemû rast in. Lê ya zinayê ku nizanim ku êdî tu zanî. Ku zû ji min re rastî bêje. Ez yê kê me, ez kurê kê me, bavê min kî ye? Ew X X Diya wî jê re got dola tu ne ji vî bavê xwe yî. Got bavê te filan kes ye. Got got evê got bi te meşhûr e got yanî bavê te ye got ew ne bavê te ye. Got min bi yekî dî re zina kiriye got ha tu kurê filan zilamê xerîb î. Yanî mesela însanê xeta wî hebê mesela tu diz bê eştere bê tu dizekî Filan kes diz e ne gunah. Lê ez bixwazim ku tu dev ji vê diziya xwe berdê. Ez bixwazim ku tu dev ji vê diziya xwe berdê. Ez ê werim şîreta te bikim. Ne hewce be ey dizo. Dizekê dizek. Tu çima diziyê dikê? Ku ez wilo bêjim erê rast e ev ne şiklekî we'za xweş e. Divê ku ez bi xweşkatî ez bi xweşkatî ji te re bêjim ez bê heyra Tiştê ku ji miho ji xwe re dixwazê miho ji hevalê xwe re jî bixwazê. Tiştê ku miho nexwazê werê serê miho miho nexwazê werê serê hevalê miho jî. Û tişta ku tu pê bêşê bi hevalê xwe neka. Mayê ku yek werê malê te ji te bistênê. Hazê wilo jê re behsa gunehê diziyê bikim ew ê ji ber xwe êdî dibê ku dev ji wê diziyê berdê. Lê wexta ku ez bê dizekê dizek Ez wilo dîrek men. Ez bezê wilo şîreta lê kim çênabê. Lê piştî ku min got û got û got û hê jî diziya xwe dewam kir. Ê helbet ez ê bêjim filankes yekî diza gelî cîran e bila heya we jî hebê filankesî diza. Pekî Seyda ez ê halo bêjim ezîna ji bo çi ji bo çi Xwedê Teala ji bo çi ji me re her piştî ayetekê Ji xeyna ya tobe, Suret el-Tobe ji bo çi ji me re tobe, deriyê tobê ji me re nagire, xeyrî tişt na ji bo çi seyda? Ji bo ez ez ê bêjim ji bo xeletiyê ku em dikin seyda ser wecihê dinyayê, ser wecihê dinyayê yekî ji me yê gotibê 100% heya em rast nînin seyda. Ji xeyna pêxembera lê wek êdî em hemû xetaya dikin, em hemû guneha dikin, em hemû ji rê derdikevin, em şaşîtiya dikin, em xeletiya dikin. Ev tiştekî normal e. Tebîeta me însana de heye ji bo wilo Xwedê Teala Seyda deriyê tobê li ber me nagire deriyê tobê vekiriye heta qiyametê heta qiyametê deriyê tobê vekiriye. Pekî wekî Xwedê Teala îmkaneke ha didê ma em însan olarak em ê çilo rabin em ê çilo rabin însanekî piçûçik bikin em ê dilê însanî bikin rencîde bikin ji ber ku ew însan wê kêrîkê xetaliya Meyze tiştek nema medenî medenî çîrok dibêjî ya. Medenî birayem bisek birayê xwe bêjim. Gol xeta xwe vegerê Allah Teala wê efû bike. Wala ku israr bike. Tu dibêjî tu dibêjî dilê miletê ne. Ew dibê Quran fitne dike dibê dilê miletê. Fêm nekir te fêm nekir. İşte fêm kir deriyê tobê deriyê tobê ji her însanî re vekiriye. Hema hinek însan jî xwe Teala qelbê wan mor dike. Êdî ew deriyê ew nikare tobe bike. Na ew tiştekî diye ew tiştekî diye. İnsan tobe nake ew metin vêga ew metînê û metîn vêga metîn çaxê ku Quran fitne diket peyda gotiye wala seyda min xeta kir ez tobe min toba xwe kir qey me vî şikilî min nesiba xeberdariya. Got got ew vîdyoa xwe jî rakir ew vîdyoa xwe rakir ew vîdyoa xwe jî rakir û ji wê gotina xwe vekira. Niha beriya hingî ji bo çi însan dihatin ser riya ji bo çi dihatin ser riya tevhîtê ji bo çi dihatin ser riya rast tevhîtê ji ber ku cîde mezêne ji ber ku teedarîk nema ku netayîne serê wanakê wanakê hemû tişt teemûl dike digo digo misilmantî îslam ji me re wilo dibêjê tiştek nema ku netayîne serê pêxember bû mezê pêxember jî bû seyda jî zanit tiştek nema ku netayîne serê digo ev dîna tişt avêşne devê deriyê wî kevir tavêşne de henekê xwe pê dikirin Xwedê te ew Hezretî Muhammed digo ev nizanin. Çima hûn Metin bêdeng dikin? Seyda az اشتغل Ama Seyda alo Dilbirê Metin belê Metin tu bixêr hatî. Nana wî Metinê dî dengê wî qut nekin lo gelî moderator alo. Apê apê wî jî Belê hevalê medenî naxwa ka tişekî dî dibêjê hevalê medenî tişekî dî dibêjê. Seyda şeva te mîna xweş. Ser çavara an û sana kabla hevalê. Meden ya te jî bira ya te jî te negot demiş lê xem nake ya te jî mênê xweş. Ha. Bere ya jî mênê xweş. Seyda merhaba ji we re. Merhaba ser çavanê û ser Metin. Seyda ez dibêjim te jî dibêjim me dilbirîn jî. Erê. Dem dem got te min got heqê te min got heqê we nîne got hûn yeweke metîna car bikine yayînê de bala her wê min jî Husênê te fêm kir. Niha me bi xwe te me hesayî kir te jî hesayî kiriye dibêt Qur'anê de fitne û xeletî heye ew yek newlo. Ena û vîdyoa xwe rakir. Ji wê gotina xwe vegera. A Seyda tamam rehmet dê bavê te rakir. Em ê bê ew rakir. Zinayê dikê, hişkere dikê û milet jî teşvîkê dikê. Ha ha ya ew xebera te ya. Seyda. Şaşîtiye deqekê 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 ev şaşîtiya. Metîn, wa Metîn. Metîn Keremka. Keremka. Rehmet dê bavê te ez ê pirsekê ji birayê xwe kim. Niha te bi çavê mezin ez ez ê ayetekê ji te re bêjim Seyda zanê vê ayetê. Seyda sureta Nur suresî nabêjê got tu însanekî nebînê got zinayê dikê bi çavê tu bêbextiyê bixê sukrayî da heqê te 80 darin heta heta jî tê tê nav alemê de fasix tên îlankirin. Tamam hera tamam. Tamam rehmet dê bavê te. Min tu fêm kirî zanê. Deqekê birayê xwe re bêjim vê jî bêjim xilas kim îro mezêna tiştekî go yekî bi çavê xwe nedîtibê yanî go yek di xebera pev re ştexilî bê di xebera ew xeber nayê wê manê go tiştekî pîs e tirabê bêbextî xê bixê sukra însanekî da ew tiştekî gelkî gunah e û kerem ka. Êlha tamam rehmet dê bavê te tamam işte fêm kir. Erê zina dibê erê zina nabêjin dibê heta dibê heta me bi çavan nebînî. Te fêm kir. Şahid jî lazim in çar şahid çar şahid jî lazim in. Şahidê ka şahid? Seyda Seyda rehmet dê bavê te zên ha cevaba îdin tu sezê bi sadê dime te. Niha mesela tamam xeberê te me hez kiriyet bê heta çar nisan bi çava nebînin. Belkî ji qewlê te ve belkî ne zilame jî heqeten belkî zinayê nakê jî ama milet teşvîkê dikê milet jê ornekê almîş dibê ez bêjme te belkî weke te gotî mesela ez ê bêjme te belkî ne zilame jî heqeten belkî zinayê nakî. Na ez nabê ne zilame Metin Seyda Metin Metin Qemer eştara kiyandiya bere şer na xwe bike. Qemer eştara şer Seyda Qemerayê qebûl ka. Metin acar. Metin Metin. Her çiqa ew zinaya mezin a me bi çavê xwe nedîtiye û wî jî îqrar nekiriye, piştî ku wê îqrar nekiriye û piştî me bi çavê xwe nedîtiye em nabê 100% wê dikê lê wela zinaya bi dest ya ku destê xwe diyê de wa maç dikê û li wa dimêzênê ew ya dikê ew nayê înkarkirin û vîdyoyê û dibê û mezina û dibê ya destê xwe sti ware dikê û dibê mirçe mirç maç dikê û dibê tiştê xweş xweş e. Yani Metin Acar bixe Seyda Metin Acar. Kapsegna, kapsegna. Ya maç dike, ne helal ya wî ya. Û wê maç dike û destê xwe stiwane dike û dibê çiqa xweş e. Ya wî tiştê ku Allah Teala haram kiriye dibê çiqa xweş e. Ya em ê em ê vê dirê eleştirî bikin. Em ê vê dirê bê xeta ya. Lê dî zinaya mezin jî kiriye nekiriye em wê dê nizanin. Hena Seyda Rehmet dê bavê te erê bê dikê nakê ne reqlema wê dikê ne reqlema zinayê dikê hema qisa cesî ez ê net lêdim. Ya Allah Reklama zinayê. Bezin, Muga Allah Teala bê nêzik nebin. Ew hey nêzik. Ew nêzik dikin. Ew Mugo Seydayim, seydayim. Tamam nêzik dibe. Bezin. Anab kamizena dilbirîn. Anabê ileh zinayê dikê. Lê ez karim bê nêzîkî zinayê ya. Nêzîka. Seyda, dizane, dizane, bixê şukuran ka çiqar gunah ye, na? Ka Metin bigire Metin ber cevaba xwe bide ka. Ber Metin we dixwaze cevaba xwe bide Metin bigire. Werin wê Metin wê pir. Na Seyda wallah tu cara ana henekê xwe pê dikim ez çi tu cara xwe ber nekirine de ajî mesela ajî Lê ka müsaade bike ez xwe ber nakimê de tu cara. Deqakê deqakê selam deqakê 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 Metîna cevaba te deqakê. Müsaade bike. Deqakê deqakê. Metînê xwarê Metînê xwarê te dengê xwe neke. Deqakê na na deqakê. Metînê şofêr bila ê şofêrê qemyonê dengê xwe neke. Seyda deqakê. Metî zê tiştir bêjim. Behsa. Tu Musulmanî newlo? Elhamdülillah ez Müslümanım ben. Na na dibêjim Metîn Metîn. Metin. Metin. Metin Yıldız, Metin Yıldız. Metin Metin Dengê we qut be Elwad Husênim Elwad Husênim. Tê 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 tê. Metin eştet pisim. Dibê ma tu Müslüman yan nû, dibê ma tu Müslüman yan nû. Metin eştet. Seyda interneta we qut interneta we qut bîn hecarine ya. Na na dengê tê tel hesabê te nayê tu Müslümanî newlo. Arêz Müslümanım elhamdülillah. Tamam. Elhamdülillah ez Müslümanım çê nabe gereka hûn goreva xwe bikin bira mecêna. Ev însanê ku xebera dikin pîrekê we. û keçê we û zarwê we û pêxemberê me di ser limêjê de bêm halo halo bikin hûn çi naçin dijî we re nabin hûn tên rêya me asê dikin mejên ez ê tiştî bihisa yanî tu vêna qebûl dike û tiyam qebûl nake erê mejêna her însan E tamam ez ez Husên ez cevaba ez ben Husên biştexla biştexla. Ez bêjim Metîn temam ser Qur'anê ez xelit min vîdyoya xwe jî rakir ser çava ez xelit bûna û qebûl dikim ser çava ema mejêna mejê ne pêxember ne jin ne namûs ne mejê diya min jî li mêşkê û bavê min jî li mêşkê û kalkê min 70 sal Qur'an xwendiya mejê ev xeberê gotkin tê ji pêxemberê me re tê ji diya me re tê ji bavê me jî re tê ji te jî re mejê na hûn naçin dijî va însana ranabin çima hûn ji wan ditirsin min xwist nav wana bi tenê Bi tenê me jî na. Ev însan li gora me. Belê wela wela serî ber wala kir. Deqakê Metîn ez te Metîn ez te dipirsim. Deqakê ka me jî na Metîn. Tu naçê dijî wa însana re nabê hiç olmasa hûn dijî wa re nabin dijî kufrê û dijî zulmê hiç olmasa rêya me asê nekin. Bihsa. Jina pêxemberê te nim li ser pişta navê Ez jina pêxemberê te nim li ser Metîn Ezer meyzêne va tiştê har û nedakranî. Deqakê deqakê hek tu mêrî deqakê mez mezê hek tu mêrî hera dijî va însana raba ya min cem wana ne piçik ka jikê te fêm kir hera pêşî dijî va însana demekî hûn ne mêrî hûn tirsin mezê na dibê çi dibê jina pêxemberê û ser pişta wa yek ya di duwa deqakê Deqakê. Henekê xwe henekê xwe bi pîrek dibê ser li mêjê da wextê ku li mêj dikin halo dikin henekê xwe pîrekê me dikin dev tavêjê pîrekê me yek ji wa dijî wa ranabê hûn hatina li vê dê hûn bi ola metîn û Di vir de min heq da te min tu pîroz kirî min got aferin min got tişta ku gelek mala nekiriye te kir. Metî her tu wa quretiya dikê hera pêşî diyê xwe û jinê xwe û pêxemberê me xebera dikin û her pêşî dijî wan însanan rabin. Hûn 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 çima hûn newêrin çima hûn newêrin wê xebera bikin diya we û jina we dîsa me jî xeberê ku kirina min hûn zanin newlo min yek xeber dîsa nekiriye wana. Te fêm kir? Yanî hûn hatina vê dê em tişkî dikin hûn hatina erê temam xelit bûnê min jî hena hemberî Mela Abdullah. Hena Kîjan ewa Qur'anê tam xelit ez xeta xwe qebûl dikim. Ema êdî ez rehna xwe dikim ez xebera nakim ez fikrê xwe dibêjim ew jî çikî normal a. Te fêm kir? Her pêşî ya xebera na na hûn bê hûn dibê hûn bi me jê dibê çi? Dibê ez ya xebera wê jî ke me jê ne Êzîdî ne Ermenî ne Yahûdî ne Suryanî ne Musulman. Cihê va însana di nav ti tiştî da nîne ev însan ti însanetî va qebûl nake yaw. Ya dibê jina pêxemberê we bi ser pişta we. Ya dibê jinê we keçê we ser li mêjê da. Tişta dibê ji we hûn hatina li vê dê tatiya dibê quretiya dikê dibê Metîn Helol. Dera xeber kê ya ku min gotiya qehreman wana ser wana ez rabûma min dijî wana. Hera xeber kê tenê vir vîsa me jî bê çi kir serê te. Tu newêrê tu tirsonekî çikî. Hûn zilamê ku xebera nakin. Zilamê feqîr hûn tên bela xwe wa dixin. Hûn nikan zalima hûn tên feqîra Metîn. Te fêm kir? Na Metin Acar e, gotina te ne xilas. Metin Acar çi? Çi Metin Acar çi? Metin Acar çi? Ka mej mej. Çi mej Li wê derê kal ku derê nihal ku derê jî min tişta dibêjin dibê li Almanya ne newlo. Ê Dibê li Almanya ne. Sibî heta êvarî xebera bikim ewa wê çi pêvê ka mesela dê bêjim te ez ez vezê bê min jî xeber kir wê çi pêvê. Ha xeber no. Wekî dî dibê ku mo cewaba bidî. A a me Wekî dî mo cewaba bidî ne bi xebera. Ne bi xebera. Tê herê tê be çima Seyda Seyda Rehmet dê bavê te ez xwe min canleyînê de negota min got bila va xebera bikine te û Metîn Acar min got bila nekine dînê me û pêxemberî me min nego. Te gotiya kê? Çima bila arê bila bila nekine dîn jî û bila nekine me jî ma ji bo çi bila xebera Yaho min got sonê de min got hûn bûne sebeb niha mesela Metîn Acar. Ha Xwedê ha ma me xeber ba kirine heta ku ew xebera bi me bikin. Bira me xeber nekirina kesî. Me xeber nekirina kesî. Ya me jî na me jî hene me jî henekê xwe henekê xwe bi dînê me dikir me me ya. Wextê ku meyz dike lo pîrek wextê ku meyz dike tamam. Qutbî qutbî. Xwe xwe dike. Divê ji xwe lo mêş kê. Wala min bêtiya tişt. Divê terkiyê xwe ji xwe jê dike û li mêş dike. Ya xet dev tavêje keçê we zarokê we metîn pêxemberê me tatiya li bê dê ez dijî we re bûma min çi xeber kirina min zanê xeber ser we xeber kirina keça min jina min diya min dîsa min dey nekiriya min xeber nekirina kesî min tadeyî kesî nekiriya tatiya bê dê tu bê metîno nizam çi nizam çi ya ji bedla hûnê bên min ji bedla hûnê alî min bikin hûn tên rêya me asê nekin hîç Ya bir de aferin işte. Bir de aferin. Rêya me asê nekin. Rêya me asê nekin bira mezê ti insanê bê xetanî nemetî. Her însan xetalî ye. Ez xeta xwe ya ser Quranê qebûl dikim bira. Min vîdyoya xwe jî sîl kir, we fêm kir. Ez xetalî bûm. Rast a. Û xelas. Başqa xeta min jî nîne. Ez xebera jî nakim. Belê wela zanê ew carê boa keçik me çikare di erebê de xwestû ware neke Ya ew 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 heyata min a êgo bixwaze li min Ê tamam bi dizî bika bi dizî bika. Ew bêtî çi dikê bi dizî bike neke vîdeo reklam neka. Gelek xort bi çav te dikin. Mejê mejê ez ji wer bêjim. Wellahî billahî tillahî. Ya filmê Kemal Suna ma Kemal Suna serê pîştek ya 20 însa hijê dikin. Ew jî pîrekayî hebû û henek dikirin û film çewirmîş dikirin. Xwedê ew ew Kemal Sunal ew Kemal Sunal Meze Kemal Suna û ewqa Türk Sineması û Yeşil Çam. Ew qasê ku di wan filîman de dilîstin hemû şirîkê vî gunehê ku niha heye wan re wan zina û pîsîtî û bêedebî û bêheyayî bela kir. Filîm ji filîmê Kemal Suna pîstir filîm nînin. Filîmê wî Seyda mezena tişta ku Film ji filîmê Kemal Suna xweştir nîne her kes kê bikeve Na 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 na. Erê henekoyna. Metîna derka besê neka. Ya got dikê Ya got dikê ne henekin mejê tu yanî tişta ku eş te fêm kim manem nekerin tu dibê wala vazê zinayê kim dinya kêfa yanî tu wilo dibêjî ne henekin. Bira min negotiya ez zina bikim tu derwa Ê Xwedê li salê gol te behsênê tu têlê wê manê tu têlê wê manê xwe yanî ebla her kes bêje heyra got tu têlê wê manê yanî vazê zinayê kim. Metin hayata me Te ilgilendirmiş dake ta pêşîn halê xwe Ya film ji filmê Kemal Sunal pîstir film nîne. Filmê arê heneko ya keno xelkê dikenênê heneka dikê lê filmê wî ji Ara İslamê filmê re zid in, zid. filmê Kemal Sunal kengî gotiye zinayê dikim. Filmê Kemal Sunal de kengî gotiye zinayê dikim pîrê qulan bîşkirine. Çawa wala hemû filmê wî pîs in. Na wala seyda Xwedê film ji Xwedê filmê wî pîs nîne. Weke got Kemal Sunal reklama zinayê dikê ti kes reklama zinayê nakê. Ez jî Kemal Sunal im bira. Ma gotiye asla min tiştê xweş xweş a. Na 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 tiştê haram nexweş e. Ya Tiştê mezina helal nekiriye xweş e. heyra. Ya ez heneka dikim seyda ez tiştê bêjim. Kuro henek bi tiştê haramî nabê. Me me Wellahî billehî tillehî wellahî billehî tillehî neqeba min wake çika tiştik nîne. Xwedê zanê û ez zanim. Na erê tamam me ew qebûl kir ew nîne. Em wê dirê îdîa nakin. Me negotiye heye. Lê ew destdan ew maçkirin heye. Ew heram e guneh e. Maçkirin welgilindirmiş nake ez herkes kê bike bi tirba xwe da. Heyra teknolojî gelişmiş bûya. Tamam bike lê lê bi dizî bike. Erê bi dizî bi dizî bike. Neke reklam tu dikê reklaman vê dibêjin. Ew tevgilendirmiş nake Metin. Ew soruna min a. Ew tevgilendirmiş nake. Deqa gize çiki bêjim. Seyda. Were Almanya heyra teknolojî gelişmiş bûya. Em ya keçike hemika bin textor. Hek min distê xwe daya û zanî ku ez ez ê serê xwe jê kim. Xelas başka. Ez xwe aminim bira. Û vîdeoka min ku min xeber kirina û tadeyî nekirina kesî û dem navêtiya pîrekê kesî û min tadeyî kesî nekiriya û min xeber nekirina pêxemberê kesî û dînê kesî. Hûn çi ji min dixwazin? Derdê we çi ye? Ka wê bêjin. Hûn çi ji min dixwazin? Ev kêfa xwe dibêjin. Ka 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 min behsê ne Metîna car min behsê ne. Te ew vîdeoyê ku xeber kirin te kirbûne nav vîdeoyê xwe de. Tu qurat tu quratiya dike tu tiştê vala diştexilî. Wala tiştê vala naşem kar min behsê ne. Niha te wê xebera xistibûne nav vîdeoyê xwe de mesela dibêjim me te te bi çi mantiqê xistibûne nav de. Kîjan? Ya Te ew vîdeoyê xebera xistibûne nav vîdeoyê xwe de. Teşhîr bikê. Bila wê pîsîtiya wa teşhîr bikê. Bila dinya alem wê Seyda pîsîtiya wa mezena wê rojê min gote te jî te got belkî min nebûyê belkî wê mana te min got ji fitnê re xistine te got belkî ji mana neke. Na na ne ji fitnê re. Ya hocê mesela tamam zê Bila bila pîsîtiya va kafira nas bikin. Selam aleyküm dîsa. Deqekê Metin Ardî Metin deqekê. Bera mel abda dînê xwe bêjê. Bera hemû tiştî bêjê. Eleqê me jê nîne. Heqê kesî nîne eleqê ji kesî bênê. Bira ez ê bikem tirba xwe da. Eleqê we ji min nîne heqê we nîne hûn eleqê ji min bênin bira. Metin deqekê bira her dik Metin deqekê ji kerema xwe re rica dikim deqekê ez jî du deqa biştexlim meyzêne ev niha ev xele ev tiştekî xebera ku vir diştexilin ti fêde nade însan ev tiştekî xelet em diştexilin îro Metin Yildiz Metin Yildiz. Birayê Metin Yıldız mezîna te te jî mesela te jî ez jî Seyda jî gerek em em Metin jî gerek em newene vê derece yek jê ev civata ku em dikin ev miletê di vir de ji xwe fêdegê ji me nakin em ya di duwa jê jî Metînê banî xeberê pîs û çap nabêje kesek ya sisiya ne ji heqê min a ez rabim îro tiştekî zinayê bixime sukra wî de di Quranê de cezayê wê nakê heye heka misilman bin ha heka misilman bin îro Ne ji heqê min e ez bê Metîn te zina girê ji ber ku min bi çavê xwe nedîtiye ev tiştekî xelet e birayê min tiştekî xelet e. Belê belê. Çûye bi jin bi jinikê re Ne ew civak jî Seyda jî dan. ne Metîn negotiye. Metînê Yıldız jî Metînê Yıldız nabêje illa zinaya Seyda mezin gu kiriye. tiştê halo gunahan Lê a dibê ser Ya tişt reklama wê kê teşvîqê Xwedê ji te çêdike, razî me reklamê negotiye dike. yanî tişta ya got kê ma ma neke em ma gotiye nizanin. da Oho kuro me gotiye her pê re zinayê bike bira me gotiye her pê zinayê bike niha du pîreka cîranê wî ne hevayî ne tê heneka dikin ji xwe re bi xatirê te leke leke çûs ya Ew bi henek yanî jî heram e. Ew nêzîkbûna zinayê na e. Vê gamê dê em rast Deqakê rast deqakê ya bira bira deqakê heram bê ne heram bê ez ê bikem tirba xwe de ez ê hesab bidim Xwedê û ji ber dem hesab nadim Xwedê ji wer çi Na bira tiştê wey tiştê baş jî gerek em bibîn. Me jî di vir de seyda tiştê baş zanî çi dibê fitnê nekin, xebera nekin û tadariyê nedine kesekî yanî malê diziyê nekin. Tiştê baş Tamam jî ser hene. çava Ya her insan xeta ke ma mas ne xeta lî ma. Xwedê xeta me gijî hemika Belê. bêtir hebin. Dev ji vayê dî vêce vece insan Mesela bila seyda hin ji xetayê xwe cana divegerin tiştê jî. İslamê Metin bila Yıldız wala sînorê İslamê bila ne perçiqênê. Cihano bi aqiltirî ha Metin Yıldız az cana te Sînorê gote seyda bimûra. İslamê bila newê perçiqandin. Seyda Mîsa bi Allah Teala şekil dibê cennet heye cehennem heye. Bila inkar nekin. Allah Teala dibê cehennem ji bo kafira ye û cennet ji bo bawermenda ye. Ê ku kafir be inkara min bike ez ê wî kime cehennemê de. Bila nebê na wala kafir naçine cehennemê. Tamam. Kafir kî na? Tamam a li gorî kafir kafir li gorî me a li gorî Qur'anê. Kafir kî ya? Yê ku Qur'anê dîn qebûl neke, vê Qur'anê qebûl neke, Muhammed pêxember qebûl neke ew kafir e. Seyda mejêna kafir kî na? Evana ji hevdû veqetên madem kî wilo madem kî wilo dibêjin em ê ji hevdû veqetên kam ji hevdû veqetên kafir? Kafir kî na? Kafir Tamam. însanê Got dev bavêje dînê însana û pêxemberê însana û pîrekê însana û keçê însana û namûsa wana ew bike ev in kafir ma kafir kî na çima hûn navê wan nabêjin çima hûn naçin dijî wan ranabin he çima dijî wan ranabin Tamam. Kî divê bila bibe? Na na Ya bêjim Metîn kî divê bila bibe? Heqaretê li İslamê bike. Deqakê Metîn dûre dibêje Ha rokê rokê deqakê seyda ez dibêjim Metîn ev Va ev mêv dime ez bas bas baxirmîş dikim. Ez bê xebera dikim pêxember. Ez bê misilman in jê di ne misilman in ne ermenî ne ne yahûdî ne êzîdî ne suryanî jî na. Xebera dikim melekê tawus. Xebera dikim dînê êzîdiya. Ez dibêjim dîsa ne hindî jî hena xwe êzîdî olarak şanî însana din ne êzîdî ne ne ermenî ne ne yahûdî ne ne suryanî ne ne misilman in. Ew jî kê xebera dikim pêxemberê îslamê Pêxemberê misilmana xebera dikin pîrekê wa ser limêjê bê pêcemê xwe alo jê dikin limêj dikin dev davêjin keçê me çima ew dijî va însana ranabin he Metîn te rokê te heqê qehreman wa da te rokê te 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 nivîsandinik rokê vîdyoyek rokê ştegalî te kiriya na ema her cayî me ez te dibînim hema tu vîdyoyê me te ekleme dikê Metîn Acar Metîn Acar Metîn Metîn Acar çi kiriya Bro Metîn Acar niha meyzê niha niha îro Min çi kiriya? Min çi kiriya? Îro mesela ez ê meyzê niha. Deqakê ez yayîna vedikim ez bê xebera nekin ez bê ehlaqê baş ez bê kufrê nekin ez bê xebera nekin dînê Êzîdiya xebera nekin Melekê Tawus xebera nekin Hezretî Muhammed xebera nekin pîrekê misilmana ser pîrekê misilmana neştexilin ez va dibêjim Hûn hatina tu tu kirî şîretan bikî. Ji ber daw şîretan min bikin. Pêşî li aqilê xwe li halê xwe mejênin. Hûn ê çawa ji nav vî îşî derkevin. Hûn ê çawa rehet bibin metîn. Ji nû ve aqil di min bire aqilê min besî min e. Te fêm kir? Êre tamam kaydı ne û nahêle ku ez biştexlim. Haydi xatî o bes ew qas. Metin neçe neçe deqekê. Ê na seyda niha wilo dibêjê ez ê ji vê dê mesela ez nizanim ku dê ne ez ê çim çikim ka bêje mesela ez vê dê jî xebera bikim ê de mesela. Na ma vêga zanê bi ana bê çawa tu nelazimê li mo herê cem wa mo xebera jî nake lê tu bê çawa tê mo bi duetekê bê wekî dî bê mo jî bi îmkanatê xwe li ser qenala xwe vîdokê çêkê cewaba wa bidê. Metin. Metin Yani Yıldız wa dem ho jî cewaba avdê bes yani. Ê temaşevanê Metin ku nû Yıldız hatin me bişopênin, xêra xwe me bişopênin. Ev ê ku nû Metin hatin me Yıldız taqîb kin. Can ez te Ê te takip temaşevanan dikim xêra xwe me taqîb kin. Metin Ev Yıldız ê ku bira nû ku can hatine ez te takip dikim tu tu ji halo biaqiltirî weke dibêjî tu yekî zaneyî tu ne yekî weke dibêjî wilo çî yanî wilo îftira û bêbextî birayê xwe re bêjim pêşîkan vênakê Ê deyne anîşke temaşevanên ku nû hatin xêra xwe me gelkî bişopênin me Bira taqîb kin. Yê mezêna hesabê me nû. niha ez min ê te got xebera te bêjim min got belkî ez ê te belkî xebera bêjim zinayê derkevim mesela belkî zinayê nakê jî reklama wê ki hema reklamê tê nehewcî tiştekî ya tiştekî nabê. Mesela Ya em Rabbi mezin wî jî gro îqrar nekiriye negotiya zinayê dikim û belkî heta melkî gotiya hîna nakim. Lê em wê nabêjin. Em nikarin piştî ku me bi çavê xwe nedîtibe em nikarin bê zina kiriye û wî îqrar Aa nekiriye. haqas çê Ha nabe ku ew gunah ya. îqrar bike em çavê xwe nebînin jî em ê vê dikin. Ez ê me Lê Metin belê Yıldız em tiştekî vê te ji vê pirsim. dixwazin bila di ji pêr ji pêr milet ve vîdeoyê ve wa maç nekê destê xwe stu ware nekê heneka ware nekê a ev ya jî heram e ev jî zinaya piçûk e zinaya bi dest û çav e ew jî teşwîqa li ser zinayê ye Allah Teala dibê wela teqrebu zina dibê nêzîk nebin yanî tiştê ku te nêzîk dikin çi ye ew henek ew destdan ew maçkirin ew xeberdan ew mêzandin ew bi tenêmayîn hindo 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 însanî nêzîkî zinayê dikin ya piştî ku vê ne yanî em dibê ha vê dikê me negotiye îlahiya mezin kiriya em karin vê rexne bikin îdî ew dibê ya ez dikim tamam ser çava tu dikê dikê bika lê bi dizî bika. Gelek xortê wek xortê hana gol te mêzênên wê siba ew jî wê wilo bikin çav te bikevin ev herama. Na di vir de dîsa ez ê vê jî bêjim ez ê da kevimî da dizanê îro bi ser wecihê dinyayê min kêkadî jî got kes nîne got xetaya neke îro meselan Metîn te dizî nekir bê te herê deverekê ez bêjime te Ez bi wala Metin Yıldız, ez bi wala Metin Yıldız dizî kiriya har wî bigirin. Ew min xiste sukrata de ew bêbextî ne gunah ye gelo? Belê gunah Ya ye. bêbextî gunah ye mesela. Deqîq ez ê bêjim. Ka dil birî rehmetê bavê te du kelîman min behsêna. Du kelîme tenê min behsêna. Vîdyo ke wî hebûn ha kesin we dîtiye keçik odê de bûye ta ku sermîs kir ku esir emin hema mana vê çiye hema kir çiye û nekir çiye piştî ku ew reqlem kir yanî kir çiye û nekir çiye ew vîdyo we nediye ta ku sermîs kir ku esir emin manayê çiye ka hema ka bi tu manayê min bêje ez kerim e nizanim. Ma begî ji xetaya xwe vegere heya. Ya bila vegerên ha min te got seyda jî min got wela kîfa min jî tê ji henekê wî ra. Qur'an qulamîş kir unca çi dîn qulamîş kir ya tu dîn nizanî. Kêrikayî çi gote te govaya min ji xetaya xwe vegera ma Qur'anê min sîr kir ma ne baş bû. Na Xwedê ez jê neadizim. Ez jê neadim lê mesela. Ya Qur'anê behsa Qur'anê de sîr kir aferin. Û cewaba wa kafirê Êzîdiya jî da dîsa aferin jê ra. Te heta Metin te heta xwe te xeta nekirina bira bi rastî bêje. Te heta xwe te xeta nekirina bi Xwedê te kirina Çilo me hata nekirina me hata kirina çilo me nekirina. Xetayê me hemû jî hene. Şer mezê Xwedê Teala deriyê tobê ti cayî nagire, deriyê tobê ji me re vekiriye, şer got xetayê xwe vegerin, va tiştê halo vêca em tişkî bersê da tişkî fêderî biştere got însan hemû jê fêde bikin. Ev saeteke em tartişma Ya kekê wamê çi Metîn dikin. bêjin? Ez ê ez ê di xebera bêjim sêda ez ê dakim got ji misada te hebê di xebera tenê. Dîsa ez ê bêjim mesela dîsa ez ê vênakê bêjim em ji me tev dere dibêjim pêşî dibêjime xwe dayik û xwişk dayik û xwişk ji me tev dere zanê ji me tev dere pîroz in. Yanî ti ca taca ser serê me ne keda ku dayik bi me re dibînin sed salî em nikarin wanakê vegerin. Vêca bira em hêvîdar in ji me hemika jî ti carî xebera nekine dayika û xwişka. Mezin tiştek vêca nexasim ew kesê ku dayika înakê nebê kirabê xebera bikê yanî çiqa çiqa bi înakê tê şê û çiqa bêriya diya xwe dikê gelo ji înakê bipirsin. Vêca Hezretî Muhammed gotiya gotiye sê tişta qedrê wê înakê zanibin yek jê ku huzûr Yek yek saxlix, huzûr, berî gotî îxtiyar bê qedrê xortbûna xwe zanibe, berî got bimrê jî ji xwe xwe tê got saxî tê tê heyata xwe tê tişkî baş derbas kê. Ev tiştê halo berî got feqîr bê qedrê zengîniya xwe zanibe va tiştê halo yek hey jî hebin lê em hêvîdar in ev kesê di vir de hemû jî mesela ku xebera bi dayika, bi xwişka, bi însana, bi şexsa, bi qewma, bi bi ti carî Nema bêjin kesê di vir de em rica dikin hemû jî terk ne bi nivîsandinê ne weke dî rex neke wa yorum ne wa fikr ne wa hebê bêjin em hemû xetalî ne şert guhê xetayê xwe vegerênê yekê bi hevdû şêwirê vêca vêca xetaya xwe israr xeta zanê ku mo xeta kiriya. Ya mesela ana ez Iraqê dibixwim ez zanim ku min gunehek kiriya. Mar spas neşî Ez qumarê dileyzim ez zanim ku min gunehek kiriya. Lê got bê ev qumar ne heram e ne guneh e, eyda hê tehlikê ye. Seyda mezêna çend vîdeoyê min de jî min heqaret li mese keçikin hebû wilo min heqaret li henekê xwe bat kir. Wê rojê wilo ji xwe re min ez fikirî min got xwedê wekîla ez henekê xwe nema bi yek însanî dikim bila orospî jî bê bila çi jî bê ez nema henekê xwe bat dikim. Mezêna Mukremî bi xwe jî min vîdeo lê girtibûn xwedê rojê min hemû sîl kirin. Min got ya ma çi çi lazim e mesela em hal û henekê xwe pelkê dikin. Min got ez kesinlikle TikTokê de henekê xwe nema pelkê dikim. Ez dam saet xweş naşîna. Ê wa min got ê dena xwe barê Metîn. Wa vîdeoyê got ê tu bi keçik nara wilo tu dikê lê tu ew ki dikê tu nabêjî Ya Seyda ez wara tu wedê dikim. Mezêna ez dîsa nabe tiştekî xweşik a. Tu jî tu wara tu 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 bi reqsa wa bi wara direqisê. Ya wa tu dikê wilo ra. Aştara Metin aştara Yani- kam em zinay bixin ez Mesela ma tişkî min jî başa. ya ez jî bi keçik nara ez duetê dikim lê ez wa rexne dikim. Ê te tu tu wa keçika ra tu duetê dikê yanî weke tu li bayê wa lê dixê. Tu jî li li tiştê yanî tu ne li xetaya wa dibêjî. Xwedê Seyda ez xeta we nema dibêjim. Min tobe kir. Ê naxwe wan ê tu tê tu jî teşwîqê dikê. Mesela Kesinlikle Xwedê me vîdeo wilo hemû sîl kirin. Kesinlikle serê min nizanim keçika. nedîtiye belkî Mêvan dixwazin wan Seyda Heta mêvan sibe mesela heta sibe tu ji melekê re bêjî tu çi fêm kî mesela dê bê melekê mesela tu çi jê wê yanî biya te Ê kî. tamam mesela ha ew ê te vîdeokek pê re çêkiribû ê te resmen yanî te jê re li çapka dixist. Na wala ew na jî weka heqaret çeynde bû da min zî min sîl kir. Ya Metin Yıldız mezê Ha bira te baş xetayê e te te ji sîl demek kiribê te hena. baş kir aferin. Gerek yek beşîş xetayê xwe dest pê bike peyre bavêje alem. Yek ti carî eybê xelkê araştırmış neke kekêm. Ê ne wa min jî vîdeo xwe sîl kirin. Na wan ez zanê. Eybê xelkê tu bikare guneh ya. Yani eybê xelkê araştırmış kek eybal wecihê waxê guneh ya. Şert go yek yek Gelê ew vanê insan got nû bence hatin xeta xwe xêra xwe me wekê bişopênin taqîbatekê li me bikin em hesabê me yî nû a. Seyda Ka mêvan me dixwazin bişopênin werin taqîb selefî bikin. şahîn ew nagê dixwazin ez ê me gelekî wextê we bir bibûrin zanê ez ê vê tenê jî bêjim ez lêborîna xwe ji mêvana tev de dixwazim tiştekî tiştek ji zilmê pîstir nîne her zaroka ku ser zaroka ku ser wecihê dinyayê tê kuştin yan jî pîrek ya jî însanek baweriya we ji Xwedê bê bemberê vê qa dinyayê ye ew însan baş e însanê ku însanekî xilas kiriye weke ku dinya hemû xilas kiriye însanê ku însanekî bikuje weke ku dinya hemû kuştiye zimanê xweş Zimanê xweş, zimanê xweş ê her kesî ênê ser e. Wek Xwedê Teala çawa gota Hezretî Mûsa ku here cem Fîraûn, gerek em jî wê örnek ji xwe re bisên û ez ê li we xwar guhdarî kim şeva bimînê xweş. Ser çava û wir bê. Belê gelê temaşevana Nîşaneke va kafir a, ez ê dîsa bêjim yaw got ez bê kafir û zora hineka diçe. Heyran yaw Allah Teala wa diveqetênê. Allah Teala dibê hinek însan mu'min in, îmanê baweriyê bi min tênin û hinek jî kafir in. Yanî înkara min dikin. Yanî hinek mutî in û hinek asî in. Hinek îtaetê dikin û hinek jî îtaetê nakin. Ez mecbûr im vê bêjim. Gava ez vê dibêjim dibê wela tu fitnê dikî. Bê wela tu ferqê têxê nava însana de. Ya wela te hala ferqê xistê de. Ya ma îro kurê te, kurê te ye, du kurê te hene. Yek biya te dike û yek biya te nake. Yek heye serê te têşênê, te adiz dike, tu çi jê re dibêjê cewaba te didê û biya te nake, tam eksa te dike. Û yek jî heye biya te dike, dilê te nahêlê. Ya ma tu va her du kurê xwe tu ferqê nayêxê nava wa de. Belê, tu bê wela bi kurê ya hej min dike, bi hej min nake. Ev kurê hey baş e, ev kurê hey ne baş e. Ev kurê ya biya min dike, biya min nake. Wele te her du kura weke hev nagirê. Ê Allah Teala jî dibê însanê dinyayê qismek jê îmanê bi min tênin, baweriyê bi min û kîtab û pêxemberê min tênin, a ji min re teslîm in, ez ji wan razî me, ew ê çine cenetê, ez ê wan kime cenetê de. Û qismek însan jî îmanê bi min nayênin, înkara min dikin, neyartiya min dikin, dijminayiya min dikin, henek û tinazê xwe bi kîtab û qanûn û pêxemberê min dikin, ê ewana ez ji wan razî nabim, ez ê wan kime cehenemê de. Ê got ez bê ji vê re dibêjim, ez ve dibêjim dibê wela tu ferqê û fitnê têxî. Ev ne ferq em ne fitne ya. Ê Allah Teala gotiya. Ha got bê filan kes kafir e, ne got bê here dunya here li dunyayê zulmê lê bika, cîrantiya xwe pê re xweş neka. Mana wê ne ev e, gava min got filan kes kafir e wê here cehenemê. Ne got bê îdî cîrantiya xwe pê re xira ka û zulmê lê bike û tadayê lê bike, diziya wî bike, wî bixapêne, xayintiyê lê bika. Em tiştekî wilo nabêjin kî. Seyda kat musade bike ez ê di vir de fikrekî xwe bêjim. Kerem ka. Seyda di vir de niha aja nabê mesela di Quranê de ez zanim mesela behsa kafirat kê biran hecim vîdeo li ber wilo girt. Yanî ez jî nexweşik dibînim ku mesela dibêjî xelkê hûn kafir in zanê çima? Heqeten buhara ne tebaş in ha ku tebaşê de jî bana. Ya tiştan ku Rebbê me gotibê, tiştan ku Rebbê me xweşik dîtiya, heq dîtiya û gotiya. Yanî çêdibe ku êdî li min û te dikeve ku ez bê wela nexweşik a. Haşa naxwe Allah Teala meze ne xweşik a. Ne xweşik e ku ez filan kes re bê kafir. Yanî ji kafira re bê kafir ne tiştekî xweş a. Ê haşa naxwe Allah Teala tiştê ne xweşik dike, tiştê kirh dike. Yanî Ê Seyda haşa mesela naxwe ez tu vê bêjim dirê. heta Kam sade bike ez bêjim yanî li gorî fikrê xwe dibêjim mesela ku yani ew tiştê ku filan kes hal û kafir yani ku savaşekê de jî bana tamam dîsa min min got bana tamam em ne savaşê de ne jî na ku îro mesela em kafira re gawira re savaşekê de jî bana Tu ne savaşê de jî bê insanê kafir em mecbûrî jê re bê kafir. Xwedê ez jî wê gotinê xweşik dibînim. Ez jî ne xweşik dibînim. Ez ser Subhanallah tamam ev gotin tamam de bisekine ev gotin ne xweşik e. Ev gotin ne xweşik e. Ê naxwe haşa Rebbê alemê ne xweşik tiştê ne xweşik dikê. Ê ev êdî got tu ji Allah re bê tu ne xweşik dikê. Ê ha ew hê ew êdî ew xweşik e. Ew xweş e got tu ji Allah re bê wela tu ne xweşik dikê. Haşa naxwe em ji Rebbê alemê çêtir zanin. Rebbê alemê ne xweşik kiriye lê ez û tu zanin xweşik bikin. Yani Ya gava mesela got de çav ez çav bij mesela em nizanim em xweşik dere bebce çav bij mete mesela Ya ez te işte diyeceğim mesela de bir savaşek ez de bir savaşek de jî bana Bro, yaw kafir mana wê çi ye ku înkar dike qebûl nake yaw ne gotineke xirab a. Kafirtî ne gotineke wilo çêr û xeberê pîs û fehş a. Kafirtî mana wê ew e yanî îslamê qebûl nake, qebûl nake. Bilem qebûl, qebûl û neqebûl. Qebûlkirin heye, neqebûlkirin heye. Êdî mana neqebûlkirinê çi ye? Kafir. Ê mesela ezê vê bijme o ezê vê xorî Allah nehate. Teala gotiye qismek insan mesela gotiye huve lezî xeleqekum min we xuliqandiye feminkum kafîrun hinek ji we kafir in yanî îmanê bi min nayînin mana kafir in yanî îmanê bi min nayînin pêxemberê min kîtaba min qebûl nakin we minkum mu'mînun hinek ji we jî mu'min in ê heva Allah gotiye ê tu dibê wela ya Rabbî wela nexweşik e got ji wa re dibê kafir Allah Allah naxwe Allah Teala tiştê nexweşik Tiştê ne Ya wala seyda adbê wilo durup dururken tu bêjî xelkê kafir ed nexweşik dibînim ana sa Bro kafirin mana xwe mana xwe çina durup dururken em ê bêjin. Ê de bila durup dururken înkara Xwedê nekê deqena em em jê re nebê kafir. Yani go savaşek bana savaşek îro misilmana. Kuro ne savaşî bê kuro ma mana ma 13 sala pêxemberê me aleyhissalatu vesselam li Mekkehê bû. 13 salê ewil Mekkeyê derbas kir. Allah Teala emrê wî cîhadê û herbê neda. 13 sala va kafira eziyet û îşkence li pêxember û sehabiya dikir û Allah Teala negotibû hûn herbê bare bikin. Izna herbê, izna şûr, izna cîhadê nedabû. Bana di wî 13 salî de pêxemberê me ji wa re got ku hûn kafir in. Qul ya eyyuhel kafirun bêje bê ey kafirno. Em mecbûr in ji kafiran re bê kafir. Ew savaşekê de gotine, ew savaşê de normal e bêje. Beriya savaşê jî, kuro beriya savaşê jî, kuro ne savaş jî bê. Kuro ma em ê savaşê de em ê bê kafir a. Em ê bê kafir ma naxwin bê çi? Kuro kafir mana qebûl nake, qebûl nake. Ev ya kafir e yanî qebûl nake. Ew bi xwe dibêje dibê ez kafir im yanî ez qebûl nakim. Ya ma durup dururken me jê re negotiye tu kafir î. Înkar dike em jî jê dibêjin tu înkarcî. Kafir mana înkarcî. Ama Seyda vêya kafir kelîmesî gelek cara dixulan bîskê. Cara got dihesêrim divê dibêjê. Ê ne erê ê ne Quran jî dibêjê. Ê Quran jî bi hezar cara navê kafira dibiriz. Ayeta gotê de behsa kafira nebê nîna. Hema here kîjan ayetê veka her ayet behsa kafira dike. Ayeteke bê kafir nîna. Ina mesela zê berfê de rûniştî me nayekî gawir ber min re herê ez bak bêt kafirî xweşik e na wala ne xweşik e. Ne hewcet bi hey kafiro ne hewcet em ne mecbûrî tu bêjê lê gava bipirsê bê ma li gorî dînê te ez kafir im ne kafir im tê bê ez tê bê tu kafirî. Wala seyda ez xwe nabîjmê de. Mo nabîj insana wilo mesela tiştekî Bro me ne xweşik e. negotiya. Yaw subhanallah. Ya ma ana însanê got diziyê bikê. Ma me her kêlîk tu dibakê tu dibê hey dizo hey dizo. Ê? Me Ha rahmet tê babê ta wallah însanê diziyê jî bikê mo nabakê mo bê dizo dizo. De bisekine ha ha. Lê dize ne diza. Ya diza mo nabê jî de. Ha ya bisekine. Ana ez însanekî dizim tamam. Ez însanekî dizim. Yani got ber min bikeve firseta min çêbe diziyê dikim. Yanî her tim kes ji min re nabê hey dizo hey dizo nabakine min. Heta navê min dibêjin, heta cana hej min jî dikin û qedrê min jî digirin. Lê wextê ku bikeve derba xwe de werin hinek pirsa min ji wa bikin ê ma yekî çi bê wele yekî diza xwe jê dûr bikin bila heya we ji we hebe ku hate mala we bila heya we ji we hebe. Yani gava Heta hewce qonî kira me bê heta diza. qonî were ser yani qis heta qonî Yani were yani ser gava ne qonî hate serê me bê diza. Ne tu sürekli dibêjî. Mesela ya e, tamam em jî wê dibêjin. İnsanê kafir kafira çi qama wî dît hey kafir em nabê hey kafir kafir. Lê wextê ku hewce kira me bê wela filan kes kafir e. Em ê navê wî bêjin. Ya mesela ana navê te Metîn e û tu şofêrî jî. Em her kêlîk nabê şofêr şofêr şofêr. Li gava hewce bikê em ê bê wela Metîn şofêr e. Metîn çi sinetî dike em ê bê şofêr e. Yani eyle tamam işte adîsem hate ser qonya me. Ha bû tu wî şikilî bêjî erê. Lê got tu bêj bi nî jê re nabê kafir ha tu di vir de tu neheqî. Tu mecbûrî ji kafirî re gava hewce kir tu bê kafir e. Ê Seyda got hewce kir me ez jî dibêjim me te çi veya kafir kelemesî heqeten her roj jî di wê qonya şimîş dikê. Ê ne her ro mesele tê serê. Ê hê miletê me fêm nekiriye ku ku hinekîn dibê qey hema yê ku behsa Xwedê bikê ne kafir e. Kuro tu ro tu hezar carî jî me got tu hezar pêxemberê Allah Teala jî tu qebûl bikê yeke tenê tu înkar bikê tu bûyî kafir. Kekê Muhammed bigire, kekê Muhammed Midyat Pazar jî bigire. Em mecbûr in ji kafiran re bê kafir. Selefî Şahîn jî dixwest guherê wela. Lewê Midyat Pazar jî sê bigire Seyda. Ez di xebera dixwazim ser vê meselê bêjim. Seyda nayê te tenê Salih werê. Erê Selefê Şahîn zû de lê biya te ya. Di nanê te spî dikin û hew Seyda em te tenê di nayê te tenê dibîn tişkî xuya nakê wekî. Erê. Tastan çaway tastan. Me Metin Yıldız mezine bira go vê fikrê te ez jî pê re me wê rojê min gote Seyda niha ev ev mesela me kêrîkarî ji xwe ji vê dest pê kir. Tamam. Ava min îzah kir. Deqekê deqekê ji te re bêjim. Ya gava hewce bikê ez ê bê kafir. Ez mecbûr im bêjim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm baş inşallah. Baş can sağlık. Dış lazım. Ya şahit çane boşun. Ola selamet. Baş. Seyda ev mesela mesela belgeselek ku Diyanet gerçeği dike behsa melê Diyanetê dike dibêje ew xiyanet qurumuna. Tu ji we re çi dibêjî? Ji wê belgeselê re. Xwedê ew li wî belgeselî mêzêne ew belgesel ne hewce ez bêjim hemû tiştî ew belgesel safî dike. Nawa yani aynı wan gotina Ew we belgesel ew belgesel ez tewsiye dikim ku her kes li wê belgeselê guhdarî bike. Di YouTubeê de wê belgeselê ez tewsiye dikim ku her kes guhdarî bike. Seyda min pirsar dijî ki ya tedê min vîdeo ku paylaşmış ki behsa jinga wê peçerê dike. Min vê dijî tiştî wele paylaşmış ki keşfe A baş na na inşallah em gotiye ez ê çêkim heya min jî heye baş e dijî wele çêke ji min re şiyan ez ê ez ê parve bikim. Ha yani yê te izleyicê te zaf e min vê mesela dijî bibe örnek wele her kes seyr bike. Belê belê na na inşallah ez ê ez ê parve bikim bi zina Xwedê. Seyda piş malo nimêj qabîl bon qabîl non bi. Ew xwedê ştazî ew tu zanê êdî çima tu ji min Ne ez zanim Seydo. Ez nûx zaten zanim. Ya meseleke tu dixwazê bike dixwazê neke. Tamam ez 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 wê dirê ez wê dirê nebê erê ez nedibê ne erê nedibê ne nû. Mone tu jî Dilê te lê rûnê bike dilê te lê ne nûrê neke. Ew meseleke nikarim nebê erê nebê nego yanî ez ditirsim. Ne mesele Tijî ne. weazot kî tu zanî ji me divê yanî tijî bêjî heçku tijî. Ez nikarim nebê ne erê ne no ew berferehiya ew teferruat şax jê diçin tamam şax jê re lazim in. A îdî loma lê kin erê yan no çênabê ya erê yan no çênabê. Erê. Seyda herca me jê bistîna. Ev Sînan 47 mala te ava û va qasê ku diyarî ji me re şandin hediye ji me re şandin wê mala û tev de ava. Em Metin Yıldız tu dawnî tîni saatlerce lê tu me 5 daqiqa noyînî herca sireyla her kesê 5 daqiqa 5 daqiqa bistîne Seyda. Walla ma asr Seyda ma Seyda ma asr azim ma sanki azm doktorum yani tiştakim. Tu alaqa pê nîne. Neşe yani her kesi bistîne 5 dakika 5 dakika dom valla jî wele Ne dizanî xwe bike. Benê. Yekiya yekiya ez kiriye gotiye go imanê newênê kafire ma ne hewcî mo. Arê arê go imanê newênê kafira. Seyda aynen ha ma hata bixwata ma çikayê go. Na insanekî diz hay insan mesela adê bit gundekî de mo zanê kî diza. Go zarat ber mora çê mod ma kî dit bi dizo dizo ne carekî moy pav herê. Mesela konê ter mo nû vêjê dizo. Arê. Arê em hertim nabe dizo Em dizanin sanê go imanê nayne tamam em dizanin Kur'an dibêje kafira. Ama mo sürekli nabêjî. Arê. Yani me negotiye Kur'anê de niye. Ay zanim Kur'anê de behsa kafirat kefirat. Ama mesela yani sürekli gelek Ya hewcet ki ya hewcet ki ez bêjim. Hewcet ki ez bêjim. Min ne cihê wê de min negotiye. Ez Kur'anê mane dikim, ez ayeta mane dikim. Ê her ayeta ku ez dixwînim min di wê ayetê de behsa kafira dikê, ê ez ê mecbûr behsa kafira kim. Ya wekî ku navê kafirtiyê bûa giran e ê dena xwe bila ji kafirtiyê derkevin bila bibin bibine Misliman, nexwe min ji wa re bê birayê Misliman. Ê bila nebine Sîdem kafir av got ê ma got wilo bêjî wa dinyayê de nayê lazima bi zimanekî xweş piçîke xweş mesela tiştê xweş gereke milet Bro mênê dî. kafirtî Tiştê wilo ne nayêne dî. kelîmeka Metin Yıldız Metin Yıldız manakî geldi min got te qebûl nekir tu li qarşê min rabûyî eyn ev xeber got te got na Tu jî nizanî tu çi dixwazî birayê min kê digadî min got te min got Na zimanê ya xweş mezêna em te ser got na mesela te kam got te bêjin hatir bê wilo ya. Tu jî tu jî nizanî tu çi dixwazî êne xeber kêlîkadî qoniya me ev bû ya demekî te qonî fêm nekir kêlîkadî ya jî bi rastî tu nizanî tu çi dixwazî keko kêlîkadî zata ev bû qoniya me heme min digot zimanê êne xweş ne xeberê mezêna wilo ters û çep te qoniya hatî me tu qarşê min tamam rabûyî. êne tu dizanî ez tu ê çi bê dixwazî. benzer bû Ez ê bê benzer bû ne mesela ev mesela meser bê ku sürekli seyda bê kafir û kafir mesela meser wê ya. Tamam Seyda ser çava. Ya hewcet kiyat bêjim. Na me Ez hewcet kiyat bêjim. Seyda midyat pazarcılar bigira keke Muhammed bigira Seyda. Ya dî bila wele ya dî. Taşta. Bila vê dîl Xwedê camê gerek lêviyê me jî biburin. Ha deka mesela min negotiya ev ka xweşkayî bêje Metîna der. Bêwa vîdyo wa keçka filan mesela ew zinaya teşvîk e mesela bêwa vîdyo wilo negire bila bikê zinayê eleqê me ji gunhê wî nîne ema vêca ew mesele ke ciyê va ku vêca dikê rexlem ma em wê dibêjin nexwe bi hezaran sanê ku zina kirin hene hinek dizî dikin hinek vêca dikine hişke hinek hişkere û vêca hinek jî dikine rexlem jî. Ka Seyda Midyat pazarcılar ka xebera neşandiye. Mam anî. Şan hava hat go xaltîka Eyşanê Çend Anî. xaltîka Eyşanê were meydanê pera bêne dikanê tiştine wilo digotin. Deka a jî girim dayê şeva minê xweş. Oğur bê. Xwedê seyda em ev qerar staf Xwedê sanekê xwe TikTokê dilem ayî de bi kesî dikim kesinlik la. Yani mukremîn bê û keçik bin. Va keçik me çika Seyda dîsa şeqa meram. Ya şeqa ez ka henekê xwe ba nakim wa duwet na bar. Na na na. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Metin bira biragê Metînê Yıldız amanetê qenciyê amanetê xeberê xweş amanetê gotinê xweş zimanê xweş dê maraş xulka derdixê ev xeber jî rast e û tu çavê menî şeva te bênê xweş birako. Oğur bê ser çava rehmet dê bavê te aynê şeva bênê xweş ay derkevim. Oğur bê ser çava. Ser çavnîş. Sabe oğur bê. Muhammed tu bi xêr hatî birako ka kaşmar. Rehmet dê bavê wa bê Xwedê ji we razî bê. Xêr hatî Muhammed. Rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Hûn çawa ne? Wala canê te Gelek spas ma got baş bê. Wallah ez weka bombeyê ve maşallah. Ka ji me re bêje tişna. Ma çi bêjim ez dê were belaş. Ya ez dem bê te digot çi te digot xaltîka Eyşanê pere nexe dikanê digot çi? Xaltîka Eyşanê va pera dexle meydanê bes here dikanê were bazarê ya dê were belaş ya dê. Êdî ev rastî jî Yeke te diya te tiştekî digot cana belaş heciyê e. çi Çi bika? çê dibê? Ez belaş im xalê seyda ma xêr weke pera ne. Yani bi rastî jî yani belaşa Digot belaş yani heciyê arzan. çi Belaş bika? wallah bê pera. Ma tu videoyê min nabînê pey pera dinya mirine talî binê erdê ya. De baş e Xwedê Dibê Teala lehana xêra te mûşê qebûl kî bixine de çilo şûşê. dua belaş didê. Ev mesele çi ye tu karî bê ji me re îzah bikî. Ya wallah xêr cara lazim in. Ha ê baş e yani Seyda ev midyat ev tasten heye tasten. Tasten 68 28 ew nakê hem mûşiye hem perat xê şûşê. Ev tasten hingî perê wê zaf in hingî qesîse. Kîjo? Ka ew hevalê gulê hatî bila kerem kê. Fer tu bixêr hatî bira. Heciye amanete qediye ya. Ma vê roja sebtê roja sebtê miyazme belaş dan. Wallah. Dilbîrî nabê te videoya dît? Erê Xwedê di camêr ya Xwedê xêra te qebûl kir. Tasen weke gotî heciyê pera heciyê emanetê qenciyê. Aya bê erzanî xwe li vir danî neşina tara wî yanî me çû malê Hecî Qedrî yanî ya dê were belaş bê pera. Binexê kêfa zaroka werê. Eyfa vî malî go kete vî halî. Heciyê tasten heciyê emanetê qenciyê. Serbest bigire seyda serbest kekê serbest ket dîsa. Ba camêr wer wer lê go pirsa be be. Abi ev camêrê got bêjin bê ma ço ev camêrê got bê ma tu çilo firaxê xwe belaş dê. Abi hemû tiştna pere vê ji bîr nekin. Rastır. Şugul ço bide Muhammed am şugul baş e kar baş e avan biburin carek halo tişne dî xwar bistexlê. Aleyküm selam Muhammed Mehmet Brim. Elhamdê Xwedê şikir îş sifra. Ço şikir îş nîno. Em em heqê mazota xwe ço şikir em heqê mazota xwe naşixulin. De Xwedê bereketê bixê Xwedê rizqê we zêde bike êwe û çi kesê ku karker bê Xwedê tam Xwedê bi ware bê. Erê wala bi Xwedê yardımcı hemû Osmanî. Erê bi Xwedê ka çend gotina ji wayê me ji me re bêje wê got pazarê dibêje carna. Şeriat İslamiye rê dûr. Ya ma wezî bazarê bi mes Ma xweş huwa kim ya. hukmul kafiri fi şeriat İslami in lem yetub Kadar ma fema serê wahu xwe demam cehennem bê. fema wahu ulaike ashabun nari hum fiha khalidun. Çi bû Seyda? Yekî pirsiye bi erebî dibê ma huwa hukmul kafiri fi şeriat İslami hukmê kafirî di şeriata İslamê de çi ye? Êdî me cewab da me got wê îmanê newênê heta hetayê wê ebedî di cehenemê de bî. Ya Bineqê kêfa zaroka werê yadê were belaş yadê. Hingî em bêjine xe pîreke pazarên bê yadê yadê me dêş xelkê re neşin hemû bûne cuya me çawa çêbû. Saeta te xweş e ew yadê xebera kelimeke xweş e. A ceyrana nîne seyne seyde insana bir. Ya em çilo bikin saygî qenco. Erê bi Xwedê te te çû çi difiroşî Muhammed Brako. Seyda mêvanê te siray dahana wa jî bigire yek wek ku dikar bê. Bera ew jî werin riya siya heya. Abê Ji bo saf dilê wan xwedê nemîne min yek xey. Ez hero îşkî dikim. Heqê nextê ji ku derkevê. Zêr jî vaya bûye têne Na, na, heqê nextê nextê jî zor qebûl neke. nake be plana. Ê ku keça xwe bi next bidine te û keça wan nexwaze. Carê keçik mal de man îsal hemû kurik mal de man. Hingî zor Min got gelî kurika keçikê got nextê got bavê keçikê nextê ji we bixwazî hûn jî qîma xwe bêne keçikê newênin. Herin hineka got bê next. Seyda revandin helal o. No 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 revandin çênabê. Revandin kira. Revandin çênabê. Tu girtî. Yusuf tu bi xêr hatî bira. Saxbê Xwedê ji we razî bim. Çawan selam aleykum. Aleykum selam. Seydarê me pirsek me hebû. Kerem ke. Ana Seyda em li Enqere li îş dişixulin. Belê. Em di qawişê de mesela ez em hevalkî xwe radibin li mêja sibê em dikin. Hevalê me dinê jî li mêja sibê nakin ama li mêja xwe dinê dikin. Yani guneh wexta sibê nekin guneh ji me ya zibe ecaba. No guneh ji were nîne lê hûn ji ware bêjin carê ji ware bêjin. Bi heyra tişta ku hûn dikin guneha. Yani car carna ji ware bêjin. Belê. Te got behsa wê nekin hûn jî gunehkar dibin. Belê. Yani em yani em ji wan dibêjin mesela evkî zolamî ji dibin ra nabin. No bêjin can cana we hişyar bikin. Yani ji wan re bêjin. Û wexta me li mal be aile me giş sê me deyne warê xocam. A ya aîla xwe, pîreka xwe û zarokê xwe tu mecbûr î. Yê di heft salî jî tu tê li wan bikî. Heft salî jî. Ha ya heft salî. Belê. Sabe mala tava. Seydayekî dî jî bigire deqena mêvanê feqîra zû sirayê de sekîne wela wî dixwazin ku werin sê sê dikarê bigirê berî got asê bike bera ew jî werin da tehba wa boşê de neçibê. Muhammed Tehda dijmar ji pazarê tiştina bêje. Abi goz pazarê bana dizanê zê dîsa çina belaş tu mezê beyadê werin. Vê setê miyazme belaş dana wa wallahi bilay net birin ya. Got tu çilo malê xwe belaş dî. Ya em goya Selam were aleyküm. wallahi were. Aleyküm selam. Aleyküm selam Ramazan bira. Û çawanin Erê ka seba mesela xêr min got dikarê mesela belaşbûnê ji me re bêje yanî sebeb çi ya? Yanî dikarê wê ji me re bêje. Bev camêrê Ramazana bê iştihaliya xelas ke zê bêjim. Abi Xana yani zane me bê deqela Ez pirsa seyda bikim. Ez seyda hez dikim goya carê bira dengî wer me pira qisa bikim. Kerem kerem Allah. Seyda çawa yî durma terende? Başın yani sahibi Xwedê ji te razî bin başın. Seyda dibêje dibêje te Seyda. Bele bele Xwedê ji te razî bin cevap de. Seyda. Bele kerem ke dengê min nayê. Gava perê hevalek tedî qala kafir dikira qala qala kafira dikira. Kur'an'da Xwedê dibê divê işinizden en hayırlarınız êk nava de ê xêrlî îlegê emir bike kötülük jî ew nehî bike. Bele. Werî. Bele. İca milletê me insan vana nizan yani hayat kan tijara bi milletê dibek jwana dibek kafir. Wek zora wan derre. Ya zaten din yani ya İslam ya Müslüman ya kafir. Başka seçeneğin yok. Yani ez derim na ez derim ya ya tu kafir ya tu Müslüman. Çare ditini. İşte milletê me insanê me viya fehm nake. Û jî zora wan derre ji wan wan dê din ew da xwe zane. Belki tu pirs bike belki kitap ki nexwendî belki tevhid nizane. La ilahe illallah la mesela la red dikim. Anlama la ilahe illallah nizane insanê me milletê me viya nizane. Loma ew te qisa ji te re dibê. û kurmanca min jî nimîne ew ez êş fehm dikim. Kuzenê min zêne ez mîna we qise nakim, ez nika qise bikim. Ana xweş e kurmanca te xweş e. Xwedê şer razî tê de ez gelek te taqîb dikim heta ser tem çend ne dua da çêkirî. Yani ez bi te ram yani tiviya zanibe el paş tem safa te da min safa Müslümanan da doğrusu. Uca insana iki tane kısa deki haber katiyen wan aldırmış ne ki Bakara suresi 214. ayette Xwedê dibe ki dibe sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennette gireceğinizi mi sandınız? Tıbayata tıda xwe Rasta. Tiştek hatin, her tiştek hatin insanı serê berê, ê insanê berê nê serê me mitke o cennet, cennet ne kolay. Cennet nî em gerekî em lafa bixwin ki olay serê me de were nek tişt were ki em heq bikin. Bica ji insanê me nika jî dibe ki ema em ema em direk em raw em dikev cennetê. Eger em dikev cennetê se Selmanê Farisî tida xwe zan. Selmanê Farisî işkence dî, hat firotanê zulüm dî, 14 15 sal köletî dî. Ew ê ji edaleta Xwedê re ters ne ew ê nebe ki ya Rebî madem ki cennet wer qolay bû el mala xwe bêyam bira ji min re bata cennet. Va ayeta loma hat cêr û Xwedê ji te razî wela ez te taqîb jî dikim û ez zanim kes ê ew tiştek bêm tiştek hûn ji min re bê heye. Xwedê ji te razî bî. Xwedê ji te razî şeva bimîn xweş. Gelek spas Ramazan bira got tevlî bûyî saet xweş bibûre belkî sekinî ji Xwedê sirayê Xwedê de. pêxember ji me razî be heqê xwe ji min re helal kin we pêgirt. Amaç amaç min got min di kelime bê bira dengê min wer we Xwedê pêxember ji we razî be Xwedê bi we re be inşallah. Sana jî gelek spas Selam bira aleyküm. gêja ser çavê me hatî. Xwedê Şev ji we mêrê razî be. xweş Selam be. aleyküm ve rahmetullah. Xwedê Aleyküm pêxember ji we selam razî ser be. çavê me. Gelek spas keko. Seydayekî Bele dî jî heval. bira miketê me me jî sirayê de û camêrekî dî jî Kenanî de di do tenê mana sirayê de zaten. Te got çi Muhammed Xaltîka Eyşanê wa pere derxin meydanê neçine dikanê we ne pazarê ya dê wa ya dê belaş. Pazarê belaş Belulo. Pazarê belaş o. Saeta te xweş wa te çarek jî belaş dana. Seyda kekê me Erê Mehmet jî sirayê de kar xêra xwe bigira. Tu nexwazî em ısrarê li te nakin yani wextê ku ji bo te tis avka wê tune bê em ya dixwazin kê? ya vêya me got çima tu belaş didê. E em min nayam sorîna têm dizînî nezergerî te xwe kere yani em şey dizîne Ha ne. ê tamam got sakınca wê nebe dikarê ji me Muhammed nebêje. dê çima belaş dê keko mesela dixwazî zanibê çima belaş dê. Xwedê avê carna aşkuza min û carna dilê me de dixwaze ya rastî carna ez belaş dim û carna camêrne weke wa mesela dibê peraj min re çênin dibê ji wa re çita bikira belaş bida milat û carna ez aciz bim ber dezgehê ku îş nebe ez belaş dim ez bê lo be değişiklik bê û ez bê be xêra min jî bê ya rastî mesela vê hefteyê min yazme da min got be xêra dê bavê min bê. Xweda Teala xêra te jî got û ya wa camêra jî. Kalê Seyda Esad Enayî. Me got Xwedê Teala xêra we jî û ya wa camêra jî mezin bike. Eyvallah amîn. Em ê got bine ser sebeb Xwedê Teala xêra we tev de qebûl bike. Baş e. A hinek însan wilo mesela bi dizî xêra xwe bikin Tamam tu wan nas dikê lê ez wan nas nakim. Ava zê me bazarê ava bê kî nesîbê kê bû wê ji xwe re rajiyê de a Xweda Teala xêra we hemû qebûl bike. Zaten seyde zaten ê gomdin em em nabê xêra za filan kesot bê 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 be xêra dê bavê me bê ji Belê. Xweda Teala xêra we qebûl bike inşallah. Ya rastî vê heftiyê min got belkî min got va ka Qur'anê va ji divebê me got yazman destê min dabûn min got be xêra dê bavê min min da. Min got ê keçika wa Seyda min got got Saeta te xweş Muhammed kir ku ew Seyda Kekê Mehmet û Kenan di do û hertka jî bigire kes nemaya zaten. Mehmet pêşik Mehmet siraya de wî jî bigire û peyre Kekê Kenan jî da ji bo ku ew jî da dilê wa de nemîne ji vê sibê ve belkî li hêviya siraya xwe ne bi xêra xwe bigire Seyda wan wekê eyb e ew jî. Niha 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 ji me aciz bûne bê nekê ji vê sibê ve ser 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 yayînê na herî bi xwedê me got bên destekê dine seyda hinek em ê alîkariyê din ji ber wê yekê em tên bibûrin xwe ne got em zanene ya jî em me tiştine wilo em xwe mezin dibînin. Da bolam ji kesî neçêtirin. Aleyküm Leyla selam. Tibera te Ê xwedê selam. Abi ê ego xwedê pirtî Muhammed ji me ji rehê pazarê kurre eşenê ya pêxim burada. Selat kurre eşa. Wa xalê seyda. Dişênim çê nabin min got. Xalê Ez seyda. çê nabê belê. Telefona min jî bawer ke sincê û şarja wê jî hindik maye û gerek rastî. Ak Serhat, Ak Serhat hev Serhat. Direkt spas Abdülaziz abi. Abdülaziz abi spas. Ê. Ev gostê yayîna min dibêje min dibê tatlı min nizan çi kurre eşarî. Ma ne guna xalê seyda. Dibê çi? Dibêjim bê tatlım. Te qey pîreka min te stalay Tatlım. kurre eşarî. Bu mukremî do. Haram Tatlım çi ya? haram. Ev tatlım tatlım. Dibê aşkım te qey sevgiliya min te stalay kurre eşarî. Ew ê got kerê he Serhat Ya ke keyfa iştara te yayına da te hanekat ki. E ya heneka dikim ez kêfa gelek hat imama dibêjim bê aşkım tatlım yani xwe ters bim kê bê qey mukremînî kî ya. Na ne bi mane ne bi mane ya. Ji Belçîka silav rê ji te re midya pazar ji midyayê heta Belçîka ji te re silav rê birayim. Abê got pirsî ji bo wî pazar hebê karim cevaba yî. Û xalê seyda cana got sibe ya hînê yeka ez bêjima kurê Eyşanê keçe Eyşanê bi guneha. Kujan pazarı Muhammed Brako. Abi ez duşemba çime êzdê, sêşembê çime Hezexê, çarşembê carna çime Nisêbînê, çime Basa û ya Midyadê, perşembê ya Midyadê, înê çime Stewrê û sebtê jî çime Kerbora û lehdê jî be tehtîla me bê. Baş ev kesê gol vê derê vegî hinek hebin hega wan ê zîga werin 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 cem ta. Dibê were Abi Cizîrê gelek Abdülaziz abi dijî. Abi ya rastî ez name Cizîrê ama gelek camêr têne cem min got çima pazar. Belê rast. Na nav camê heq got çima ya înê xekê caran ez bêjima kurê Eyşanê keçe Eyşanê ma kêfa wa jî tê. Vere Cizîrê. Abi olam nayne pazar. Ego ego na ego navê ego ego navê Eyşanê bi hesab de bikin tiştek vêca. Ya valla umudum, umudum, umudum da bazen eee şeye geliyorum, Batman'a geliyorum ama gezmek için geliyorum. Eee ya o cakim bil bazarê bakir ko xaltike Eyşanê va perader re meydanê bes seret kanê were bazarê çima pîrekê pazar yê nehetim. Goma tuş kuzanê navê Eyşanê ya tuş kuzanê perê me ne ketim go ya dê wala te nas nakim ya de îşê xwe ya Guna wala te min nas kir pitizanê çê pitim ko. Cem go ya dê wala te nas nakim ya heta bi sed belam ji bele çikbûne. O dest bi îşê xwe de çûye malê cê perê xwe de gîş kirin. Ew ji weke ciyan bêka perê xwe tê binê balgeh bike. Bêka ji weke ciyan perê xwe tê binê balgeh bike kafirî bû. Zêde pazar yok sanki. Xwedê Valla bilmiyorum. Em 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 çawa kem yayînê bigirin belkî Seyda jî xwe rehet bike kekê ma me tu bê çi bes e belkî camêr Seyda dengê te naya. Me got telefona min jî sincirî û dereng e dereng. Para abi xatir wala min camêrek vê de hebe Seyda û Kenan min Kenan çi navîna kê zû de sirayê de nizam çi navê de germ bûye telefona te. Ez nikarim bênim nayê. Ha tamam Telefon tamam. sincirî. E de baş ez ê xatir xatir ji we xwazim şeva menê xweş Xwedê Ê de ser çavana. Midyat pazarcıları takip kin biragno. Xwedê bora be şeva menê xweş. Ew jî abi min takip kin derd û sıkıntıya xwe ji bîr kin. Ê de baş hevalê Muhammed ser çavanê mala te jî ava. Xatirê te şeva te bêne xweş. Oxir bê Xwedê ji we razî be. Gelê te baş. Mala we tev de ava Xwedê Teala xêra xwe qebûl kê bû dereng. Em ê weşanê bigirin. Em di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.